Maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê tobê zeman Naşikê û danayê tobê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kedê ala Kurdan Jîn dibe xeta kedê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kedê ala Kurdan Jîn dibe xeta kedê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kedê ala Kurdan Jîn dibe xeta kedê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kedê ala Kurdan Jîn dibe xeta kedê ala Kurdan Xortên nû tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Bînerên hêja û delal êvara we bi xêr û xweşî bimînê dîsa em xwane ne û xelekeke nû ji programa me Ziman û Jiyan. Em bi hêvî ne ku em demeke xweş bi hevdû re derbas bikin. Mijara me ya îşev li ser ziman û çanda kurdî ye û dezgehên çandî û rojnamegêrî û yê rewşenbîrî û yê wêjeyî yê ku çêbîn bi navê Yekîtiya, bi navê Hevbenda, bi navê Grûpa û rola wa li ser zimanê kurdî nexwazim di salê heştiyê de heta niha. Da em xeleka xwe zengîn tir bikin. Em ê bi xêrhatina her du mêvanê xwe bikin. Nivîskar û romannivîs Brahîm Yûsif û nivîskar û çîroknivîs Sebrî Resûl. Hûn bi xêr hatin mêvanê me yê hêja. Kanarîn. Belê êvara we tev dest pê. Bi xêr û xweşî bê. Destpêkê ji berî em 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 bikevin mijara xwe de pêwîst e em herdem spasiya hevalê xwe yê li ser kontrolê bikin. Ebdulbaqî Huseynî û Xurşîdê Elêwî û her du hevalê me yê dî jî Ebdalxan Tildarî û Hejar Botanî yê ku di komentere de û di pirsa de gelekî ariyê me dikin. Mamoste Brahîm, Brahîm Yûsif nivîskar, rojnamegêr, romannivîs, çîroknivîs, helbestvan û çalakvan û mafnas. Di viqa kara de ew an waran de ew kar dike. Brahîm Yûsif li gundê Til Efendî an jê Girê Fendî li Qamişlo ji dayik bûye ji malbateke oldar û em dikarin bêjin rewşenbîr jî ji ber mirovên wî bapîrê wî, bavê wî, mamê wî, em dibêjin malxala wî gelekî bi meseletê olê ve girêdayî bîn û bi maf bi çandê û wêje ve jî girêdayî bîn û bandora xwe ser kirine. Piştre malbata wî diçê Qamişlo li wir xwendina xwe bi dawî dike li qaba Hesîça û Qamişlo û piştî bi dawî dike berê xwe dide Şamê û beşê wêjeya erebî dixwîne. Sih sala ew bûye mamosteyê zimanê erebî. Ew yek ji wa kesê ku hevbenda rojnamevanên Sûrî ava kiriye û hevbenda nivîskarên Sûrî û ya komela komelaya maf û hevbenda nivîskar û rojnamevanê Kurd li Sûriyê ya ku paştire navekî dîl xwe kiriye bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê. Ew di gelek malper û kovar û rojname yê erebî û kurdî û carna yê cîhanî jî dinivîsê. Bêhtirî 20 pirtûkên wî yê çapkirî hene û wî xelata Hamid Bedirxan û Cegerxwîn jî ava kiriye û kovara Mewasim ya ku bi zimanê erebî dihat weşandin ji berî salên dirêj. Gelek caran ew hatiye tedarê lê hatiye kirin û astengî dîtine ji aliyên ewlekarî ve li welêt. Ji ber vê yekê jî berê xwe daye Îmarat, Îmarata Ereba û piştî wê berê xwe daye Elmanya û malbata xwe re bicih bîne. Dîsanê tu bi xêr hatî mamoste Brahîm. Spas xwişka Narîn, êvara te bi xêr, êvara te û wek dibê bînerên me yên hêja teva silavên min ê germ ji we teva re heye û ji mêvanê me û hevalê me ê di stûdyo de û ji karmendê ê yanî kanala Peyv TV silavên min ê germ ji we teva re heye. Belê belê silavên me jî ji hemî karmendê Peyv TV re hene. Dema Em li ser Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê biaxivin ya ku di sala 2004 de çêbî û helbet tu yek ji wa kesê ku te ava kiriye û heta weke îro jî tu rêveberê vê yekîtiyî. Dema hewa yekîtî çêkir berê bi navê hevbendê bî programê we de, plana we de hewedanî bi berçav ku hûn guh bidin. Zimanê Kurdî û heta 2004 û heta niha heta çira dehê hewakariye hûn bandora xwe li zimanê Kurdî bikin û nemaze li nivîskar û rojnamevan û rewşenbîran. Carek dî silav û rêz xwişka Narîn wilo te hinek ji Wek bi tarîfa min te got tiştin gotin êm ez tim xwe dibînim tenê helbestvan yanî ez dixwazim ku ez helbestvan bim helbestvanek bim wek romanê jî hîn xwe nedîtiye ez xwe dibînim hîn jî mêvan di hundirê yanî yanî nivîsandina romanê de hêvîdar im ku ez karim rokê ji roja ez karim tiştekî wekî gora xewna xwe ku ez bidim. Ez gelek spasiya te dikim ser wê pêş gotina gotegot yani pêşkêşkirina ji ji min re wek dostek wek hevalek wek di dîrokek xwe xwebiratî û hevaltî dirêj yanî nav me de ye mîna pir ji hevalên me ê kevin û ê nû yanî teba. Ez bêjim tişta min gotî belkî dilopek ji dana te ye û her kes zanê tu romannivîsî çend romanê te hene û tu mafnasî û ev tişta me ji te re gotî bi rastî me tiştek ji cem xwe neaniye û me ji cem kesekî jî neaniye lê mel Em ji yargêra te gerane û wek wek te gotî ev zêtirê 25 sal e em hevdû nas dikin wekû ez te nas dikim min tu bi bînerê me dayî nasîn. Kerem bike. Spas mamoste Narîn. Ji bo avakirina yanî hevbenda yekemîn bi rastî wek dibê ez xwe dibînim yek ji wan kesa û bi tenê jî yanî ev ev yani ev hevbend dûr ev yekîtiya giştî a nivîskar û rojnamevanên Kurd û berî wê yekîtiya yani yekîtiya a nivîskar a wek xewnekê wek projeyekê bû ku me xwest ku em ava bikin bi rastî yani nedihat avakirin xwe got komero tenê bî hat avakirin bi yani wek bi alîkariya we teva yani taybet ew kesên ku kar kirin û ez çi bêjim yanî ê ku ew birêve birin yani hundirê welat yani grûbek mezin hebû kar kirin û bi taybet jî piştî sala 2011 gava ku wek dibê wek dibê me me jêr planek danî a a a projê û wek dibê wiladeta wê a a a bi rastî a ku yani a ku xurtî yani ku yani ava bû. Rastê ji 2004 de karê xwe vê. Hevbendê kir hetanî taban 2016 berî navê bê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd kava kongrek li Essen li Elmanya li dar ket. Em ê vegerin yanî wek dê naveroka pirsa AAT te mamoste Narîn yanî te te terkîz kir ser ser xalekê xala yanî em wek ev ev dezgeh em û ev yekîtî em û û zimanên Kurdî. Bi rastî yek ji xalên ku giring ê ku em ser sekinîn guhdana bi zimanê Kurdî tev ku ez yek ji wek kesan im ne yani rastê nivîsên me henin ji ji kevin de bi Kurdî nivîsandin helbestin me henin hatin strandin yek ji stranên me ê ku hat nivîsandin mamoste Kanîwar di salê hefteyî de yani min dabûyê belkî heftê û niha heftê û heşta de û strana hey hey Kanîwar û ji bilî wê jî hinek yani wek divê hewldan kiriye ku ez binivîsîn û helbestên me hatibû belavkirin jî hat nivîsandin zanînê mamoste Abdulbaqî Husênî ji ber wê demê ew rehmetiyê Ferhad Çelebî nivîsandinên min Kurdî belav kirine gotarên min di aso de wek divê qorzîk vehebû bi navê Şevlêgirê Rûtarî di aso de tev hinek yani hewldanên me henin rast ew nivîsandiyê ku min dikirin jî gelek caran hatin serrastkirin hevalên mir sekinî gelek caran navê û hevala gotiye ku serrast ana ji ku ez binivîsîm cara zarok min ji mir yani nivîsandinên min bi Kurdî serrast dikin. Yani ez xwe dibînim erê ku me bi zimanê Erebî nivîsandî lê bes wek dibê ez yek ji wan kesa bûm ku zimanê Kurdî yek xewna me bû ku em karibin alîkar bin pêşketina yani vî zimanî. Wexta avakirina ez xwazim ez wilo yani wilo bi diqet ku ez biaxivim avakirina yani yani vê hevbendê hevbenda me nivîskar rojnamevanên Kurd Sûrî yani yani sedema wê xala yekemîn ew bû çi hat avakirin ji bo yani wek yani berevanî di ber nivîskarên Kurd yani nivîskarek hat girtin navî Ebselam Darî bû belkî wek nivîskar ê yekemîn ê got me daxuyanî bi navê hevbendê me bûyî nivîsand di wê demê bi xwe jî ew piştî wê demê xorteke bû navî Fewaz anha ez dixwazim ku navî bînim bîra xwe Fewaz çi bû belkî berî zerbas bin vê hevpeyvînê belkî navî bala min de bû jî Fewaz çi bû nizanim hat girtin ji bo wek dibê ferhengek zimanê Kurdî pê re hat girtin û ji bo ferheng yanî ji bo yanî têkiliyên me piştî taybet piştî 2004 de bi bi dezgehên ê mafên mirova Amnesty ji bilî wan yanî ji me dipirsîn gelo ka yanî ka dezgehê we henin ê maf nas dezgehê we henin ê ê rewşenbîrî bi rastî wilo em matmayî diman yanî me ti karên wilo nekiribû rast e projeyên me hebûn salên notî de me me kar kir di 2003 de jî Bûro projeyek hebû wek komîtak got çê bê o komîte heta yanî partî Kurdî jî mer kar dikir û mamosten hebûn li Qamişlo me xwest em kar bikin neçû serî mixabin heta yanî 2004 berî çara jî berdewam kir me got komîtak wilo resmî bi ruxsetkê got em karibin em jê bistînin deh nehdeh nivîskarên gelek yani mezin ê me Kurd têd hebûn û siyasetmedarek jî û nivîskarê jî ber kar dikir me me hewl da ku em ruxsetkê bistînin yani proje wek dibê zimanê Kurdî di wê projeyê de hebû. Ji bo yekîtiya me yani bi rastî ji wê demê heta niha wek min got avakirina hevbendê hat avakirin ji bo wek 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 sendîkakê ji bo ji bo çi hat avakirin hat avakirin ji bo berevanî ber nivîskara didî. Lê ev yani ev xalên din wek belavkirin wek dibê amadekirina malperekê rojnamakê ev tiştê ku taybet jî vê dawiyê got me ser wek dibê me ser terkîz kir evana di dema dawî de wek dibê em em li ser sekînin. Ez dixwazim bêjim ji 2004 de yani heta niha wek divê du merhele li merhela a yekemîn a 2004 heya 2010 11 û a yani wek divê merhela di dua ji 2011 heta niha ku hûn dibînin navê yekîtiya nivîskara û berî wê a hevbenda nivîskar rojnamevanê rolek xweşik jêr heye li her parçê Kurdistanê li dervî Kurdistanê wek wek dibêjim mesela di pênûsê pênûs hene pênûsê nû didonin yek ji wan a Kurdiyê ji margeyê 94 95 nêzîk em ê sed jimariya wî em ê wek divê em ê. Şehîkê çêkin berî demekê berî çend roja bû a sedjimariya a a pênûsan û a beşê erebî wek meldar xist hê jî em berdewam dikin heta ku yani nêzîkî 100 jimarî yani a Kurdî çêbû bi sedê nivîskara beşdarî wa bûnin heta rojnama me a pênûsa nû a zimanê erebî rihê wê Kurdî ye pirik ji bo nav me û nivîskarên yani yên Ereb de em dixwazim vê jî bêjim wek kes jî yani berî 2004 de me guh daye nivîskarên nû me berê we daye ziman di mala xwe de me berê zarokên xwe me daye zimanên Kurdî malperên cem me çêbûnin di mal de berî 2004 de me guhdan zimanê Kurdî kiriye di malê xwe de wek divê me dibistan wek divê çi bêjim wek divê kursên ziman yek ji kursê ziman tê bîra me gul mala me çêdibû rehmetî Seydayê Keleş û ê pêre dihat wek alîkar bû pêre û mamosteyî dikir mamoste Salah Mihemed wek dîslavên milê belkî dersê yekemîn da zarokên milî biçûk ew bû û Seydayê Keleş dersa yekemîn bi hevdûr dan zarokê me û gelek wek divê nifş ji xortan li mala me wek divê ji wê dibistana han ew ji wê kursa han wek yani carna çê dibûn wek şopna jî jê dest pê kirin. Ez dixwazim yani wek bê li dawî bêjim yani me wek bê alîkarî gelek kiriye di warê ziman de ana wek bê projak me herî mezin jî heye ku em karibin wek weşanxanakê wek em darxin a me hebê a yekîtiya giştî bê ku em karibin pirtûkin ê hevalên xwe û ê dostên xwe û pirtûkin ku hêja bin. Ez karim vê jî bêjim mamoste Abdulbaqî Husênî serokê vê yekîtiya me a giştî têkilîn wî û têkiliyên wî bi navê yani yekîtiyê bi sersera re hebûn wek bê yani tu jî zanê mamoste Narîn wek tensîqek hebû yani hin pirtûkin zimanê Kurdî hatin çapkirin diriya wê weşangeha han weşanxana a sersera. Em berdewam in em nabêjin me tiştekî mezin kiriye ev zimanê me yê Kurdî ê ku bi sedê sala ew lêskarin bêjin mezarê sala jî ku ev zimanê ku hatiye yani hatiye hatin ku wî zimanî rayjênê wî zimanî mehû bikin wek hebûna gelê Kurd rayjênê wî zimanî ziman ser xwe sekinî anha di vê dema han de tirs ser ziman nemaye bi hezara li her parçeyekî Kurdistanê nivîskar henin bi dehê hezara ku newê bi sedê hezara yê ku zimanê xwe Kurdî diaxivin û yani nivîsînin û zimanê xwe dixwînin û dem wê ev dema pêşerojên ku bên wê pêş zimanê Kurdî bê. Em tişkî dî jî ez dixwazim bêjim ana li Ewropayê gava ku me hatin wek pirsekê li pêşiya me çêbû pirs ew bû ku zarokên me yani ana zarok neviyên me henin li vî bajarî Almanya yani welidînin ev nevî rast e em di malê xwe de Kurdî diaxivin lê gava ku dirin wek divê Kurdistanên vir dibistana Rawdat Atfal ew Kurdistanên wan em dibînin ku ev zarok yani zimanê wan tê şikenandin فدvê ku em hewl didin ku em ha ji we hebin. Ji bo wilo ana hevalekî me heye mamoste Hefîz Abdurrahman zêdeyî du sala sê sala wek korsên wînî ê ziman henin ew li komela hêlîn li komelenên Elmana va korsa didê û em mixabin yani alîkarî tune yani hin henin ji me pirsin gelek ji min pirsînin tu mamosteyê zimanê erebî bû ka wer zimanê erebî bi zarokê min ji war ez westiyam yani sîh salî bi zimanê erebî daye rojane ez gotara bi zimanê erebî dinivîsînim nema yani ez karim yani heta ku karek jê hebe bi zimanê erebî belkî ez westiyam im tev hurmeta min ji vî zimanî re heye ez ji vî zimanî dikim bi rastî zimanê min ê di dua ê ku ez hezê dikim bi zimanê erebî hejkirin ez hej vî zimanî dikim û helbestê wê tiştê ku min xwendine. Ew xelkê me miletê me taban belkî. Belkî tiştin hin carna sînor hin carna tiştin wek dibê nav me û ne nav me de yanî nav wan û van dezgeha de nin hin henin rewşa wan ne alîkar bare bes em hêvî dikin ku zarokên xwe bişînin van dibistanên ziman va kursa tişkî dî jî dixwazim bêjim aniha yanî xortin henên alîkariya yekîtiyê yekîtiya giştî dixwazin wek wek projeyeke daw kirinin wek ew gulîstanek yanî a ziman yanî dixwazin ku li darxin li vir û hin bajarên din li Elmanya û em dixwazin ku em karibin wek dibê cihê ku nivîskarên hevalê me lê hebin em karibin li gorî şert û mercên wan welatan qanûn û destûrên wan welata em karibin em em sûdakê ji xwe jê bibînin. Anha em kar dikin wek grûbek biçûk heye ew grûb yanî komîta rêvebir a Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevana ha jê heye em ser kar dikin û doz kirinin û hin em ze jî danin hevdû ji bo kar bikin di vî warê ha de. Gelekî baş e bi rastî ev meseleta çapxaneyê em bijim gelekî giring e ku herî serî û silavê me ji hemî hevalê me ye hene ku yê ku li vê de li Elmanya kursên Kurdî din hevalê me Hefîz silavê me ji te re hene lê wek ku te gotî mamosta Brahîm mixabin gelek Kurdên me hene dibêjin em kursê Kurdî didin lê dibêjin cihê mixabinî ye ku malbatên wa yê zaroka an jin û mêrên me yê Kurd e dê bav dibêjin niha dem dema ku em fêrî Elmanî bibin û fêrî Erebî jî bibin ji ber Kurdî sûda wê nîne ev jî cihê mixabinî ye lê baş kesên me jî hene zarokê xwe fêrî zimanê Kurdî dikin. Sebrî Resûl. Em dîsa bi xêr hatina te dikin. Sebrî Resûl çîrok nivîs e û nivîskar e, li bajarê Dêrikê ji dayik bûye, xwendina xwe ya serete û ya ya li her sê qunaxê xwendina xwe ya serete li Dêrikê derbas kirine û piştre berê xwe daye Dîmeşqê. Paytexta Şamê li wir wêjeya erebî xwendiye û diploma û diplom di şiyandeya perwerdeyê de jî xwendiye. Çend sala zimanê erebî dibistana de daye. Çar berhevok çîrokên wî hene bi zimanê erebî û ji bilî çend destnivîs, helbest û rexne. Niha ew jî ji ber va bûyerên dawiyê li welêt çêbîn mixabin wî jî ji dev welat qira û niha li Elmanya dijî. Mamoste Sebrî di heştiyê û vir de em dikarin bêjin yan jî destpêka notê û di vir de çend yekîtî û grûp û komeleyên çandî û wêjeyî çêbîn. Lê di dehezarê û vir de bêhtir ev komele ev komele û ev dezgehên wêjeyî çêbîn. Tu dibêjî çima ev komele çêbîn gelekî baş bî. Lê em dibînin gelekî zêde bîne. Çima ev zêde bîne ha ji ber çi ye? Û tu dibînî ku rola partiyên me yê an jî partîzane tê de heye yan na û dema rola wa tê de hebe destê wa tê de hebe jî heta çi ra dehê ew dikarin van dezgehên çandî û rewşenbîrî bigihine hev yan ji hev dû dûr bikin. Spas êvar baş ji te re û ji kak mamosta Brahîm û ê me temaşe dikin. Ez dikarim bibêjim destpêkê wek tişta tê bîra min 1995 belkî bi nizb ji min re ew cara yekemîn bû civateke li Qamişlo çûbû mamosta Brahîm jî tê de hazir bû wê ekîb tê bîra wî şixulê deh 15 belkî nivîskara hazir bûn destpêkê em ê ka em dikarin yekîtîka nivîskara çê bikin. û em çawa dikarin dezgeha wê deynin. Vê çaxê bi nizmê ji min re hîna em weka dibêjin gênc bûn pirtûkekî tenê hebû. Ji me mestir hebûn bi emir jî ê xibreta wa heyî. Wayên pîşiya me ê xibreta wa heyî heta Seydayê Keleş wê çaxê tê de hazir bû belkî. Yên emrê wa heyî û tarîxa wa heyî ewan ji berî me kar bi vî rengî nekirin. Lê ew destpêkê weka dibêjin cenîn ê di zikê maka xwe de dîtinê hatin deynan û çendek bên hilbijartin ji vê civata hinê danûstandinê bi kesê Helebê re bikin, nivîskarê Helebê ê Şamê re bikin. Tefasîlê wê hinekî belkî kevn in bi nizbê ji min re yanî. Piştî wê bi salekî ez ji welêt xwe dibûm, ez çûme Xelîc. Ez neh sala ez li mam li Xelîc. Bes min ev karê hinê dişopandin. Ya Mamosta Brahîm îşare kirî 2004 de dest pê kirî piştî ehdasê Adarê gelek tiştê dî dest pê kirin heta ê mafê mirofa de Kurd weke sedmekî weket em dîtin gelek tiştê wa tune ne. Yekîtî nivîskarê me tune ne, yekîtî ê ku mafê mirofa de ev hemû divê cih bin kar bin. Heta me karekî mafê mirofa me dest pê kir em me dît ya maf hebû Mamosta Brahîm e-mailek ji me rê kir got ono dezgeheke me heye maf me navek dî lê kir wê çaxê me kir dat. Yê bi nizbê ji Yekîtî Nivîskara re gelekî kêm bûn yanî. 2007 ev jî tê bîra min mamosta Ehmed Smaîl em mecmueke rûniştî bûn nîzamekî daxilî nivîsandbûn mecmuekî ino ka em ê dikarin dezgehekî çêkin hinek tiştê heyî em li ser ava bikin yan em yek nû ava bikin û dest pê bikin. Û heta dihat xwestin ino danûstandin dîsanê çêbê kesê Şamê re, nivîskara ê Kurda û bê Helebê re. Fe hebûn ew hebûn bes netîca dexta rejîma Sûrî nedixwest nedihiştin kesek bi zimanê xwe bipeyivê, nedihiştin tirajî rûpelekî zimanê Kurdî têxê li berîka xwe de. Pirtûkekî bi zimanê Kurdî wextê bi hinkare didîtin ew têşandin. Va tiştê hinê nehiştin û Tê eşkere bikî û elenî bikî û karê xwe berdewam bikî û tiştê dihatin kirin sirrî dihat kirin. Yê ez tefasîlê tê de hinekî ez tê dikim 2013 mafê mirov efwan 2013 ew Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê kongirek li Qamişlo çêkirin. Taban wê çaxê min karê siyasî dikir ez hazir nebûm. Belkî temaşevan gelek ji wan zanin jî wextê ji min xwest min got ez ê ke siyasetmedar hazir bim. Ez ke endam hazir nabim niha ez xwe nabînim di vê warî de ez ne vale me jê re. Lê tiştê bûyîn 144 nivîskar di wê kongirî de hazir bûn. Taban ew kongir bi reya min wî çaxî lez çêkirin. Mana pirsa te ya teşmikirî çima ne gelek in. Fe ev belkî ev tefasîlên arî dikin çima gelek in. Xwestin wê kongirî bi dar bêxin. Hineka ê ku weke dibêjin lijna îdarî ew ya tahdîrî ya wê kongirî bi kar bînin. Ême me erd kir ser wa me got vê hûn dikarin vê hinekî biecilînin şixulê mehekî yan du meha. Danostandinek wê çaxê navê Şeknê Rabî Kutab el Kurd yê Brahim Yusuf Mamosta Brahim qal kirî û nêv evê ku kongir hazir dikin danostandinek nêva de çêbû lê neçû serî. Mamosta Brahim e-mailek ji min şiyand got heta niha e-mailê wî cem me got tu dikarî danûstandinê bi we re bikî tu bi navê me tu muxewelî xey û bila hek mehekî di meha vê kongirê tecîl bikin em dikarin bi hev re herin kongirekî yek çêtir e. Min jî dît rast e û min ji we re got ew lijna tehdîrî min ji we re got ku hon niha mehekî di meha vê kongirî hon paş bêxin çêtir e ku siba pênc sala jî em nagihin hev. Taban wana lez kir mixabin yanî lez kirin ew kongir çêkirin. Kongir kêmî piştî kongir salekî wa nema dîsanê weka ehzabê kurdî înşiqaq ket nêva de yanî astengiyê gelekî mezin hatin pêşiya wa lev nekirin. Ser tiştine gelekî piçûçik lev nekirin. Heta 2014 wek dibêjin nêva de tiştek nema. Danûstandin nema. Qetî'a çêbû. Hinek ji wan yê ku hey'a îdarî, navê wê hey'a tenfîdî, hey'a îdarî ya Îtîhad Kutab Kurd, wê çaxê navê wê Îtîhad Kutab Kurdistan Sûriya bû. Li me xwest em kongerekî ji war çêkin ji bo tertûbelan nebin. Me kongerek li Dêrikê çêkir. Meha meha Nîsanê belkî ez neşaş bim me li Dêrikê çêkir 77 kes tê de hazir bûn. Ew kongrê hinê ê me çêkirî taban ê min wed'ê min ê siyasî min nedisemhand ez karekî wa bikim ez xwe bireşhînim heyatê îdarî wa bes min îdara mutemer kir ji wa re. Ez û dê kesên dîtir yek Xalid Qasim ji Dêrikê û yek jê Zehra Ehmed ji Girkê Legê me her sêka îdara wê mutemerî kir, heyet tenfîzî çêkirin û mutemerê wa bi rê ket. Lê vê derê bîn di do îdafeten ya ku berê nga Rabîtet el Kuta el Rabîtet el Kutab el Kurd ewa mayek ji kongirê kongirê ku li Qamişlo çêbî 2013 bûyîn di do. Û ê kongir çêkirîn 144 kes tê de hazir bûyîn û piştî wê bi salek ser ve neçû je veqetan bûne sisê. Taban em ji bîr nekin vê derê bi rastî jî yanî ne ez teheyyuz û ne yanî meyla terefkî dikim bes wê çaxê ew kongirê ku kak Dîlawer îdara wê dikir kesek li dorê nema. Piştkî wa nema. Û hinek jî heta ji ê wê kongirê wa danûstandin me re jî kirin zanîn û gihana çi astengiyê. Niha ez karim bêjim te got gelek hene, rast e gelek hene. Bes grûp in yanî. Gelek bîna heyî ê li ser saheyê niha ez bi rastî dibêjim du teref baş hene, du teref ceyî din em dikarin bêjin Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevana Mamosta Evdilbaqî Huseynî ku niha rêveberê wê ye û serokatiya wê ye û ya Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan ewa jî di mal de ne Kak Wezne Hamid ew serokatiya wê dike. Hên dîtir grûpin hindik in û belkî yanî ew destê Tenzîmatê Kurdî tê de hene. Yanî ka çawa Ehzabê Kurdî lev dikevin û dibin şeq û em gihane ku ji teqerîna erebî derketin xemnak ez bi lez ez bêjim divê ez yanî teşerdom ya ku diketî di nêv Ehzabê Kurdî de derbasê Yekîtiyê Nivîskara jî kirin ev yek. Ya di duwa divê em xweş zanibin mafê yekî yanî xwedêdana dezgehê mafê mirofa bin, ê Yekîtiyê Nivîskara bin, yê ehzabê siyasî bin ku ne în'îkasek ji waqi'ê mewdû'î bê wê ew kesê hinê bînin mucerred erqam wê nebin heqaiq ser erdê û nikarin ti xizmetê jî bikin. Ku îro em dibîzin 50, 60 hinek dibêjin 100 hinek dibêjin 70 ehzabê kurdî hene ev ne în'îkaseke ji waqi'ê kurdî eva mucerred erqam in wek qiyadîkî kevin ê kurda got Kurdî zaid komputer ew Kurdî zaid alîhaz bê alîkat bê wîsawî hizb. Îro her nivîskarekî û rojê beyanekî jî derxê û em ê bêjin eva jî yekîtîka nivîskara e, eva ne rast e. Divê yekîtî bê xwedêdan bi hacek mewdûî yanî dirorek ser erdê bixwazê ew avakirin çê bibê, ew xwedêdan çê bibê. Wextê Mamosta Brahîm Yûsif îşare kir ino hingî rabîte çêkirin ewa rast bû, dirêz bû, hacek mewdûî bû. Ji ber ser erdê tiştek tune bû. Zulma nîzamê li me dihat kirin, zimanê me qedexe bû. Kesî nedikarî bi zimanê xwe binivîsê, kesî nedikarî ev ke êle di malê xwe de dizî ve. Fehingî nivîskarê Kurd sewan ê bi zimanê Kurdî dinivîsin yan bi zimanê Erebî dinivîsên hewce bûn û dezgehek hebe wa bidê hev. Va taqatê han deynin ser hev, çi Kurdê Cizîrê bin û çi Efrînê û Kobanê bin. Hingî ew destpêka wê ew rast hat û dirust hat. Lê dîsanê belkî zirofên siyasî nehiştin û taze mecra xwe bistînê û herê heta serî. Em dikarin bêjin yê piştî 2011ê piştî ku destê nîzamê ser mentiqê hatiye hilandin û wa dezgehên dî dest pê kirîn hineka jê dîsanê hacek mewdûî he em dikarin bêjin û wextê li sahê dibînî dezgehek tune ew yekîtîk tune û qels in zeîf in. Yekê bê şexsek tenê û zad alîkar ba xwe zad beyana xwe û yekîtîkî çêkî jî eva jî ne meqbûl e ne hacet mewdûî ye. Eva jî dibin mucerred erqam. Lîzalik ez dibêjim îro gelek ê nivîskarê Kurd bidê ber bi çavê xwe şeklekî şeklekî ceddî xwe bidê dora yekîtiyê nivîskarê ê ku heyî. Îro ez dibînim yekîtî mal de heye bêhtirên hevalê ê ku di mal de yê wê ne û yekîtî ya yekîtiya giştî ji derve heye li Ewropa, li Swêd, Norwêj, Elmanya, Fransa kal bêhtir ev ê ji derve eva jî baş e. Ema êdî tir grûpin hene û heta carna em navê wa jî bîr dikin û hinek tên îdara wa jî dikin ez xwe ti berhemeyê wa nabînim jî. Eva jî em bêjin ev ji yekîtî kin û em ser xwe ferd bikin ev jî me bikîn astengî ne. Îzen nam ez bersiva te tedexula siyasî tê de he, ehzabê kurdî destê xwe dirêj dikin tê de. Dixwazin hinek nivîskar ew yekîtî niha nîzîkê wa bin. Lê bi şekil am belkî ez xwe dibînim nîzîkê xetek siyasî okey bes ew destê xwe deyên ser serê min ez weke wa bifikirim û ez weke wa binivîsim û awamirê xwe ji wa bistînim eva ne meqbûl e. Bi rastî ser vê tiştê di nerîn ji me re hatine min niha xwendin. Nerîna yekî ya bînerê me hêja mamosta Sedîq Şirnexî ye dibêje na Destê em dikarin bijin destê partîzana yan partiya di vê parçebînê de nîne û dibêjê belkî partiyê me gelekî guhdan nedan bi rewşenbîriyê û çandê ji ber ku rewşa me ya Kurda dixwest ku armancên meztir pêk bînin ez dibêjim molê cê fêm kir lê bînera me ya hêja mamosta Necî Heybo dibêjê na destê Partiya di parçebînê de heye parçebîna nivîskara yan ya va yekîtiya. Te got te got min tu dibêjî gelek yekîtî hene min negoye gelek yekîtî hene. Min got gelek grûp û komele û yekîtî çêbîne. Belê yekîtiyê me heta niha hindik in. Lê ez dikarim bes tenê bêjim ev yekîtî di Ji destpêka notê ve heta em bijin weka Dêrikê ji berî heştî ji berî notê jî dest pê kir. Lê bi awayekî fermî not û pêncê grûpa Dêrikê ya çandî çêbî û piştre tevna çand û hunera kurdî çêbî peyre baxê jinên Dêrike Hemko bi rastî va gelek gelek feyde da çanda kurdî. Mamoste Brahîm. Bes ji kerema te mamoste Narîn ku tu derfetê bidîn deqikî ser gotina mamoste Sedîq nizanim te çi karî mamoste Sedîq di rewşa wê yekîtiya nivîskara de bû heta dibêje ku meselen destê partiya parçebûna we de tune destê parçe tê de heye ez ê ez ê piçekî ez ê qevzek dî piçekî zêlaltir bikim. Bes bibore yanî dibêje kêm e. Ne dibêje nîne dibêje kêm e. Derfetê bidî me ez ê bêjim wa keyfa xwe bawer bike bawer neke keyfa xwe. 2013 wextê ew kongirê li Qamişlo çêbû navê wî Yekîtiya Nivîskara û serokatiya wê Elî Cizîrî bû. Lê mamosta Dîlawer hat xîlafatin tenzîmî çêkirin û bîn du parçe di zikê yekîtîkî de. Du parçe di zikê yekîtîkî de. Parçek ji wa yekîtiya ya ku Dîlawer grûpek di zikê wê yekîtiyê de çû xwe nêzîkê îdara zatî kir û danûstandin di nêva de çî jî dibûn heta di di qa'a seqafî ya mebna wizareta seqafî ya îdara zatî de danûstandin çê dibûn. Eva tu dibêjî destê partiya tê de tune. Bibore, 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 Yani jeb êxistin. Bibore, bibore, Sebrî, Xwedê na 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 min min şaş xwendiye ji ber welê cara em bijim hevalê xwe ji min re rêkin min şaş xwendiye eynen mamoste Sedîq gotiye destê partiya di zêde çêkirina Komîtê nivîskaran pir nîne. Bibore yanî wî gotiye komîte çênekirine ji ber rewşa yanî ya konevaniya siyasiya partiye. Ez lêborîna xweş mamoste Sedîq dixwazim ji ber vê yekê bi rastî hevalê min her demî dibêjin çima tu ji telîfonê dixwînî carê hema Li şaşê binêre û pirs nebixwîne va min xelet got. Hevalê me Abdulbaqî Huseynî carê nebêje tê bixwîne. Belê, belê. Na na ne welê gotiye gotiye nekarîne vê tiştê bikin yanî zêde komeleyên çandî çênekirine partiyê me. Mamoste Mamoste Brahîm ev yekîtî û komele û grûpên wêjeyî û çandî heta çi radehê karîne zimanê kurdî pêş bêxin û hûn wekû yekîtiya giştî ya ku ez dikarim bêjim kevintirîn yekîtî ku çêbî belkî yekemîn yekîtiyê jî pêwendiyên we û alîkariya we bi dezgehên zimanê erebî li seranserê Kurdistanê û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê hene yan nînin? Spas mamoste Narîn. Ji bo ez vegerim ew ew xala dawî a ku ser axivîn mamoste Sebrî û wek hev wek dibê li hevdû yani wek dibê telîqa wî ser mamoste Sedîq navê Sedîq lo yani mamoste Sedîq mamosteyê min bû jî di sefê de hade li bajarê Qamişlo tê wî ra em silavê min ê germ jê re ne. Ew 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 nêzîkî me yek ji me ye endamkî me yê ya giştî ye û nêzîkî û ew zanê jî taban ew ew wexta ku dibêjî wek te got yani ser grûbata daxivî ser yekîtiya nivîskar ew yani zanê ku dan û sendin çêbûn da û Yani kes nadil hevalên me nivîskarên li Qamişlo piştî 2011 kesên ku xebitî li welat li Qamişlo hevalên me bûn narîn tî jî nav wê wek divê wa xorta de bû. Li Qamişlo wek divê derdiketin wa muzaharatê ku çêdibûn rojnama me a Pînûsa nû çap dikirin li hundirê Qamişlo. Taban gelek caran navê wa xorta gotin hundirê Qamişlo li Dêrikê grûbek wek divê fre li do te hebû li bajarê Hisçe heval me hebûn li Dirbîsî wek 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 dezgeh wek furû wek şax me ava kirin li hemû bajara. Mixabin wek divê tiştin hebûn em naxwazin yani wilo gelkî kesa wilo yani ser wa wan wek bêşînin hinka bes tiştek çêbû hat ji gelek heba bû hebû dîtin Hewlêr çînê dû hinek nivîskara şandin me diçin şandin dihatin yanî dîtin çûn hatin çêbû yek a dî dîtin ku ev nivîskarên ê ê ê hevbendê hevbendeya nivîskar û rojnamevanên Kurd û rolek way wilo xweş yani wek rolekî xweşik lîzên di wê tevgera a hêraka a ku çêbûye yani xwestin ku tirs jî nema piştî 2011 hêdî hêdî yekîtîn dî ê xwedî pênûs yani hatin avakirin. Rastê hin ji wan di nav wa de xwedî rol bûn, xwedî helwest bûn, lê hin ji wan jî rastî derbasî ser yani ser vê xetê bûn ji bo ku yani tiştin ne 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 ji yani tişt ji bo berjewendî nabûn yani. Yani ez dixwazim vê bêjim hina bilez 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 yani berhevokin xwe çap kirin duwarê helbestê de wilo çap kirin hinka yani yani tê bîra me yani ji mir hat gotin kesek hebû jê hat gotin got dê bê endam go wek bê email jinkan rêd kirin kaşmer Tekstê di dua xamekê nefskî di dua ji ber deynî ji bo ku ez karim bibim endam. Hin wilo jî henin di nav wa kesa de. Yani ana mixabin yani cihê mixabiniyê destê bi rastî dest hebûn min gelek caran gotarê xwe digotiye yani heval li min nêzîkî min in yani danûstandinê me bi hevzûr çêbûn mamoste Sebrî gotine ku wilo destê xwe danî ser birînê got yani wek divê me telefon vekir yani ji Îmaratê bêra min hevalek berpirsyarek got ez yani mecbûr im ku em em vê yekîtiyê çêkin. Cara yekemîn di partî yani di cihet giyan hevdû. Biryara ENKSê wê demê ew bû belkî mamoste Nesreddîn Îbrahîm ew jî mamosteyê min bû ana dervî ENKSê wek vê biryara ENKSê ku ew yani Yani vê yekîtiyê ji hevdû nexin, hevbendê ji hevdû nexin. Û biryar wilo dan, hevalek partîk dostê min gelek nêzîkî jî ew kes jê hat xwestin ji ber ku yekî xwe dikir nivîskar ana wek rolek wî heye çû û hat û û yekî dî ji cem wel dêrikê yani têkilî kirin û ew kesana eglebê wan jî ana nema yani tên xuyakirin tu rola wa jî tune yani wan hûn çûn dijî nirînê xwe berê jî kar dikin yani yani hevalê wan jî zanin Ew kesana wilo tevhevî kirin ji bo tiştên berjewendî yani li wan nirîn wek. Wek yekîtiyên nivîskara wek tazekê li ber camîkê ji xwe re deynin ew yanî dixwestin ji wê tiştek bê. Yanî rastî ew kesên ku li van yekîtiya nerîn ji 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 vê bilûra han yanî bikarin bêjin ji vî minzarê han rastî nema yanî gelkî ser neketin û tev winda bûn. Ji bo yekîtiyên nivîskara tê bîra min xortik hebû navî hat gotin belkî tê gotin ji carê navî wî bi mir da û stend. Got ez dixwazim yanî xelkên derve hene ez wek hevpeyvînkê jê dikim bare ji bo yekîtîk nivîskar em got e tu mufewede ji alî me de yanî. Rastî hevala ji min digotin digot tu mufewede ji war bêj yanî wek bî ez berpirsiyarê têkiliyê ê hundir bûm yanî û mamoste Narîn jî û mamoste Sebrî hundir bûn zanîbûn. Wî kesê han yanî ê got me wî tefwîd kir me got ji ber ji ber kar bik çû xwe teqdîm kir û kes bin û kesayetî ji xwe heta demekê stendin wek dibê oxir bê jêr yanî wek dibê ana piştî ku dûr ketî yanî silavin me ji wîr jî em tevlî ku wek dibê têkilî di nava xwe dibûn ji ber em ê vegerim van yani tiştên hene gelek bi rastî ji bo yekîtiya nivîskara yanî ev 10 salê dawî piştî şoreşa Sûrî yani gelek gelek yani gelek wek bê çîrok çêbûn gelek bûyer henin yani û car car ra yani ez dibêjim û tiştên gelek jî henin hîn jî me negotiye û cihê gaznî jî yani kesên ku tu baweriyê batînî te destê xwe tî destê wan te hevaltiya wan dikê tu dinêrî ew in ê ku karekî rast dikin tu binêrî ew dixwazin ku yekîtiyên nivîskara bikin wek mektebekê. Wek bîrokê ji bîroyên xwe. Em ne wilo dixwazin. Rast e em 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 bi hev re nin, wek dê berevanî li ber gelê xwe dikin, em bi pênosa xwe, hûn bi polîtîka xwe, bi karê xwe yî partîbûn, bi karê xwe yî civakî kevê hûn çawa dikin bes ne hûn ê nivîskara bikin di bin yanî baskên xwe de yanî ev ev xwezî ku xelas bî. Em ê vegerin wek divê pirsa a a sereke yanî dîsa Yanî ji bo yanî ji bo zimanên zimanê Kurdî ez dixwazim vê bêjim wek min got yanî yekîtiya nivîskara em li ser yanî em gelkî em sekinînin berî ku yekîtiya nivîskara û berî ev hevbend bê avakirin berî wê jî li bajarê Qamişlo mamoste zanin yanî ê got ku Nifşê cîlê me yani îro ez û mamoste Tengezar Marîn em hevdû re diaxivîn salên 80 82 83 84 yani grûbin me hebûn ez wek dibê li cem mal yani ew hevdîtina sêşembê ev vê tarê me navê kir Munteda Telata û yani di wê muntedayê de di wê muntedayê de belkî heftî Me zimanê kurdî wê çaxê me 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 nivîskar ana nivîskarên henin bavê Helepça, Tengezarê Marînî, Ferhadê Çelebî, Mamoste Qado Şêrîn yanî bi rastî şevên ê yekemîn ê ku ev nivîskar yanî got yanî li mala Qado mesela şeva yekemîn wek divê me li dar xist û Tengezar wê çaxê bû ew pêşkêşê wê Semînarê carekê rehmetiyê Ferhadê Çelebî yanî gelek nivîskar cara yekemîn yanî hatin xuyanîkirin bavê Helepçe carekê ev gotin got ana ana bi rastî ew feyrusa korona yani girtiyê em îslametiyê ji heybet re dixwazin yek ji wan kesê ku me re yanî kar kir û endamekî me ye yekîtiya me a giştî a nivîskara de wî jî ser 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 vê ser vê xalê axivî. Ez dixwazim bêjim ku me bi rastî gelek kar yanî yanî berî yekîtiyê jî yanî me kir û ana ew karê han jî berdewam e. Heta niha yanî em bi xwe da ketibûn bi rastî. Em bi xwe da ketibûn çilo avakirina yanî vê dezgehê gelek problem ji me re çêdibûn, gelek serêş ji me re çêkirin. Ji hevketina hevala yanî tê bîra min yanî tiştek gelek cihê yanî eciziyê bû. Cihê yanî dilêşiyê bû ku yanî dext li xort nabibê û wan dûrî vê yekîtiya vexin û mamoste Narîn belkî a bi tenê a ku taban ez tim dibêjim û hurmetek minî pir mezin e. Taban hevalê me ê ku bin dextê jî dûr ketin û ana vedigerin û naxwazin wek bê xwe diyar bikin ew jî hurmeta min gelek ji wan heye û ê ku ne min re jî ana ne yani ne pêwist e ku em giş dibin xweşê em dibin wek dibê sîwanekê de bin ku ne sîwanekê de bin jî ne problemek mezin e. Yani av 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 tenê ku ma li wir destê xwe hilneda li hundir dext gelek lê hat. Têkilî gelek wêr çêbûn. Xwestin wek jêr bêjin ku divê tu bibê tevlû me dûrî vê hevbendiyê kevê û ê li dora wê tev pirê wan jî em dixwazin bêjin ê ku kar nekirin. Taban silavê min ji war û ê kar kirin jî silavê me ji war yanî. Xwestin wê tenê bihêlin û tenê ma heta ku hat vir û ya wek dibê refê xwe bi mer kar dikê. Ji bo wilo dîkîtiyê de yanî wek dibê ew kesên ku mer kar kirin û wek dibê te'del wiha. Rastî gelek teşwîş ser me çêkirin yanî nivîskarên henin an hat hatin xuyakirin hatin wilo yanî ew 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 hat yanî tên tiştên wan bêhin bêhin derdikevê ku ji bo çi xwestin ku dezgeha ava kin ji bo çi ji me veqetiyan yanî bêhna hinka derdikeve taban bi rastî ne kêfa me li wa kesa nayê dostê me nên hevalê me em dixwazin ku destê xwe têxin destê hev û ku em karekî baş yanî hevdûr bikin yanî dixwazim ez bêjim me li nivîsandinê yanî me li yekîtiyê nivîskara li van dezgeha me nerî wek edatekê ji bo ku em karibin xizmeta zimanê xwe kurdî bikin. Anha têkiliyê me nivîskarên Kurdê Tirkî re, nivîskarê yani Kurdistana Bakur têkiliyên me bi Kurdên ê Herêma Kurdistanê li Kurdistana Îran têkiliyê me van nivîskara ê gotarê xwe ji ber rê dikin û em hevdû dibînin yani tev Sedema wê çi? Sedema wê ku karek divê, karek divê rast e berî me jî berî ev em em wek yekî yekîtiya giştî ku em li vir em em dest pê kin berî me bi dehê sala kar heye bes anha karek tê avakirin ser ser awakî xweş û em dixwazin ku em projana projeyana ji xwe re deynin. Çilo yanî ev yanî wek divê yanî wê nêzîk jî çê bibin yanî workshopin wê çê bibin nû çawa ev lêvgoyên ê ê ê ê ne wek hev yanî badînî soranî çawa ku em karibin pirna dabat avakin heye esas wek divê bingehek hatiye avakirin. Li li Kurdistan ji ber ku rewşa wan taybet bû ne wek ême Kurdê Sûrî hinek carna me dizelimînin dibê wela hûn Kurdê Sûrî û zimanê Erebî dinivîsîn û zimanê Kurdî kêm nava dinivîsîn gelek ev jî wek dibê carek din me rokarê carekê ser bas lê dîsa hebûn name de guha zimanê xwe hebûn ser hesabê wek dibê wek dibê awakî Yani ser cehdê xwe yani kar dikirin. Taban silavên me yê germ ji wan kesar hen û hevalên yani tev dijî naskirî û nav me jî ji wan kesa hen. Wê yani projeyên hebin cem tenê anha li dixwazim wek mizgînîkê jî bêjim û heval zanin yekîtiyê û hinek derdorê me jî zanin û wek cihek ji me çê dibê Li ji bo koronayê em sekinînin gerek yekê yekê 2021 gerek me dest pê kiriba cihekî xweş yanî li vir Elmanya cihê dibê ji me re ew cihê han wê alîkarî jî me re bê wek kiriya cî wê bê dan û em ê tê kar bikin em ê tê çalakiyên xwe em ê bikin ji nav wek bê wek bê lîsta cem me heye lîsta karên me guhdana zimanê kurdî yek ji wan e kursên ziman wê yek ji wan bê û wek dibê guhda yanî wek dibê rêveberiya yanî karê ji bo ev gulîstana zaroka a ku em ava kin ka me me çawa bikin wê ji wek bê nav vî karê me gelek heb belkî an dibêjin hûn yekîtiya nivîskaran in ev karana ne karê we na Em xwe dibînin yanî carna me dît ê siyasetmedar yanî karê wan qels e me xwe dixist nav wan me got divê em karekî bikin. Ne ji bo tiştên me qise bin me kesayetî bûn. Wexta ku em bibînin di ziman de jî ku qelsî di arê yanî di aliyê hêr yanî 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 hînkirina zimanê kurdî û fêrbûna zimanê kurdî de heye divê ku em kar bikin tev ku ev karê muesesatî din in dezgehên din heger welatî me hebe eger em bi dirêj kir karin Tiştên din em lê vegerin heger min ji bîr kiribin jî xwişka Narîn dikarê pirsê din dibînî bîra min. Gelekî spasiya te dikin bi rastî te di mizgînî ji me re îro pêşkêş kirin. Çapxaneya Kurdî û Komeleya Yekîtiyê ev komelaya ya ku wê kursên Kurdî veke wê gelek karê mezin bike. Em hemî Bi hêviya vê komelê, vê çapxaneyê ne û em serkeftinê ji Yekîtiyê û ji hemî dezgehên me re dixwazin. Bênerên hêja pirsê wa va heval yê li ser kontrolê û hevalê me Evdal digihînin min. Tenê herkî du pirs mane, pirsek ji mamosta Birahîm re û du pirsa ji hevalê me Sebrî re em ez wa bi dawî bikim. Ez ê berê xwe bidim pirsê we û pirsê we ji wa bikim. Mamoste Sebrî te ji berî salkê du sala bi du hevalê xwe re di civînê di yekîtiyên Kurdî te amade dibî. Êd her her yekîtiyekî ji aliyê xwe ve sê endam danîbîn û hûn jî sê endam bîn. Hewa bi hev re xwest ku ev her du yekîtî herê herin serî yani yekîtiya wa çêbê. Lê mixabin ev yekîtî neçû serî. Tu dibêjî çima ev yekîtî neçû serî, çi sedemê wê ne, çima ev tişt çêbîn tevî ku gelek guftogo û gelek civîn jî navbera her du yekîtiya de çêbîn. Gelek spas ez ê vê bersive ez ê baş şirove bikim bes ji berî vê me no hûn ser zimanê kurdî we axift û hineka jî dibêjin çawa hûn yanî êdê zimanê kurdî hûn yanî çap dikin çap nakin ez dibêjim belkî Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan li Qamişlo ji berî du sala gelek pirtûkê çi şer bin çi qise bin ew zimanê kurdî çap kirin. Taban bi alîkariya hinek cîhatê dî ê siyasî ve lê elmuhim çap kirin û saeta we xweş. Û ev muqabilê wê jî darê sersera ev qas pirtûkê dî li vê derê biriya Yekîtiya Giştî ya Nivîskara çap kirin. Ev ez dikarim bêjim du gavê gelekî baş in ku gavnî dîtir jî wa ser hev de bîn bikemlîn wê gelekî baş be. Ema ser pirsa te ez dixwazim rewşa çima ew yekîtî me danûstandin çêbûn hingî piştî ketina Efrînê me berê xwe day ino Şingal ço, Kerkûk ço, Efrîn jî ço bîmana em eskeriyên erdê êşan û siyasiyen jî referandûm ya Kurdistanê ino dewletê îqlîmî û hikûmeta Iraqê ew dorpêç kirin û xwestin wê bixenqînin. Me got ser veqas cebehatê hinê em tên şikandin û em tên êşandin ka em ser cebhek theqafî ava bikin em bikarin ino va her du yekîtiyê ku em ser axivîn em wan bikin yek. Taban destpêkê Destpêkê min telîfonek ji kak Brahîm re vekir. Min got hek tiştek wa hebe em dikarin danûstandinekî bikin. Got mamoste Hafîz serokatiyê îro dike hûn dikarin pê re bidin û bistînin. Taban me bi wî re jî da û stand. Di mal de jî. Mamoste Baqî. Mamoste Baqî Ebdulbaqî Huseynî. Belê Ebdulbaqî. Belê. Min danûstandin bi yê mal de re jî kirin, bi gelek wayê mal de kirin. Yek ji wan me Hifz el-Elqab, Ebdulsamed Mehmûd û Luqman Yûsif û Wezne Hamid û Mihemed Ebdê û gelekên dîtir jî êm danûstandin wan kir. Min got ez dixwazim em karekî bikin ino bi her du yekîtiya bikin yek. Hek hûn amade ne bersivan bidin. Taban telîfonîyen gotin em amade ne, min got telîfonîyen ez ji îro pê de ez nika haftê de ser şefehî bikim bila tiştê me tewsîye pê bin. Û min nefsa vê gotinê min ji mamosta Îbrahîm re jî got, min got bersiva min kîtabîyen bêjin ino em yekîtiya nivîska yekîtiya giştî ya nivîskar û rojnamevana em amade ne em danûstandinê vê yekîtiya hinêre. Û wa jî wa ji min nivîsî resalê va mehfûz in. Û dûvre her yekî piştî erêkirinê me dest danûstandinê kir her terefekî sê endamê xwe qedimandin û em sisê jî em ê em dikarin bêjin lijnet îşraf ê ku me hîwar nêva de dikirin. Ê lijna îşrafê ez û mamosta Zehra Ehmed û mamosta Cemîl Îbrahîm em her sê bûn û ê Yekîtiya Giştî Mamosta Narîn, Mamosta Buneya Cegerxwîn û Mamosta Ebdulbaqî Husênî bûn. Yê di mal de jî Mamosta Ebdulsemed û Mamosta Mihemed Ebdê û Berzan Husên. Ev sê bi sê ye û em jî sê. Me nîzîkayî salekî me danûstandin kir. Û çi civata me çê jî kir me mehder dinivîsandin, mehder nivîsandîne heta niha cem li jina eşrafê me jî herkî niskek cem ew li cem me jî hene û belkî wa wa etrafê dî jî li cem xwe hiştine. Me gavin gelekî baş avêtin. Heta me lijnek muşterek jî çêkir, lijnek muşterek ya neşatata. Belkî bavê Zozanê ji derve, mamosta bavê Zozanê ji derve. Û mamoste Ebdulhekîm di mal de va ji bo tensîqa neşatatê xwe jî dikin. Û gelek neşatat li Qamişlo û li Êsên hatin kirin bi navê her du yekîtiya. Û vê cihekî xweşîtî bû li cem xelkê. Erêhiyek li cem geleka jî çêkir, mal de jî û ji derve jî. Yê min jî ez ketim di wê nêrînê de no em ê bikarin gavinê bi lez û nîzî bi hev re bavêjin. Rast e me bêhna fire me dest pê kir yanî salekî sex em man gelek du celse sê celse me me xilas kiriba lê me got tişta ku xwarina hîdî hîdî bê çêkirin çêtir e bişewitê. Lê hinek astengî ketin tê de, ketin pêşiya me de wextê em gihan merhela dawiyê ji danûstandinê. Taban ez dixwazim vê bêjim ne no ê niha li me guhdar dikin dilê wa mînê şikestî no neçû serî û dawiya dîrokê ye na. Ez dibêjim hîna jî hê fursa heye ku her yek li xwe vegerê û bikarin em yekîtîkî bi hev re çêkin. Çi yekîtî bin? Ez ê dixwazim vê bêjim yekîtiyê siyasî bin, yekîtiyê nivîskara bin, yekîtî neqeba di aîla de bê, yekîtî neqeba di bajara de bê. Divê di sê tiştê esasî mutewefir bin heta wî yekîtiyê herê serî. Yek jê divê thîqeta wa bi nefsa wa bê û bi terefî dî bê. Îden ethîqe. Ya di dua divê îrada siyasî li cema îrada li cema hebê. Em malmîna ser bi lefzê siyasî dibêjin. Divê îrada li cema peyda bibê. Her yekîtîkî ino îrada li cema hebê qerara wa biryara wa ji dest wa bê ne ji dest kesek dî bê. Ne kesek hinek emlaata ser wa bikin yan ew serê xwe nimz bikin hinek zirûfê tar ere. Ew ê baş bê. Ev di do. Ya sêya jî îxlas ji wê karî re hebe. Ew kesê ku muxlis be û thîqeta wî bi wî û terefê dîtê û îrade li cem wî heye ew yekîtî wî bi lez herê serî. Teban ema ku her yek berjewendiyê xwe yê şexsî deynê pêşiya xwe, li xwe tenê nefsa xwe tenê bifikirê û li xeyrî xwe nefikirê naçe serî. Teban ew yekîtî çêbiba dîtina min de ez dixwazim taze bêjim mamosta ez û mamosta Ibrahîm Me civatek tenê em her du rûniştin. Wî ji pîşê ji min re got, got bê hevalê xwe ez tiştekî nakim. Tişta niha ez to bitirxim hevalê min divê bidersînin û biryarê bê bidin. Taban ew cihê cihê rehetî bû li cem min. No qeraratê ferdî tune ne. Tiştê me tefahum ser kir, noqatê me tefahum ser kirî ewa tev neqilandin hevalê xwe. Û taban ê mal de dûrî min in, min telefon ji wan re kir, wan jî nefsê şîşmir got ku em ê civata xwe bikin û em ê bersiva te bidin, bersiva xwe dûv re nivîsandî rê kirin. Ew karê hinê wextê em gihana helqa taliyê em nîzama daxilî çêdikin. Hinek astengî hatin pêşiya me, taban ne cihê rehetî bû li cem min. Ez dikarim bêjim belkî hineka nexwest No herê serî belkî em tiştên xwe bixwisirin lê em ji bîr dikin ku wextê yekîtîk çêbibe gelek meşrû'nê meztir deynabûn pêşiya çavê xwe. Yek ji wa çapkirina pirtûka û yek ji wa avakirina ew bêhtirê mecelekî û dewrîkî her meh derkeve an her fesil derkeve û yek nivîskar tev dibin yek dest, dibin yek Quwet. Taban ewa me got hema ev miletê hene manewî em bikarin vê vê miletî musande bikin çêtir e ku me ser cebhatê eskerî me Efrîn û Şingal û Kerkûk em wa xwesirîn û siyasiyen jî em di astengiya de ne û referandûm xelk xelkê ew dorpêçan kir û rewşa Rojava jî gelekî rewşekî Reş dihat pîşiya me û rejêma Tirkî hazirbîna xwe dikir ino kevê di cihnê dî de jî. Ve dijmin daimen ser erdê wê me kusrînê, wê eskeriyên me kusrînê, çima em eqlamê xwe nakin yek û çima em nabin yek dest? Hedef jê ev bû. Lê neçû serî ez dibêjim belkî dîtina min de bercewendiyên kesatî hinekî hebûn bîn astengî. Û ew cihê şaşîbînê li cem min. Ez dibêjim belkî her ke tewdîhe hûn dixwazin heye em ê bêjin lê hê fursa heye ku carekî dîtir lêvegerek çêbibe, danûstandin dî çêbibin. Wê çaxê ez xwe taban ez vê dibêjim ino min û tu mamosta me li jina eşrafê de bûn ê min ez ne di heyekî de me. Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan min îdara mutemerê wan kir 2014 ew bas ne dest ne hey'a tenfîzî de me ne heyatê wayê fer'î de me ew min dibînin hevalek ji xwe re ez rêz û îhtîramê ji we re digirim û ez dixwazim timî jî alîkarî bi we re jî bim û bi xêrî we re jî bim û bi nezbê ji min re min dixwest ew yekîtî herî serî û çûba serî jî yê min min xwe neda pêş ez niha jî dibêjim tiştek dilê min de nebûn ez kirim ey hey'a Eymen Sibde di wê çaxê de. Ez ê hinekî gotina te bibirim Sibrî. Weko te gotî hûn her sê di komîteyê de bîn me re alîkar bîn û ez û di hevalê xwe û ew kesê ew yekîtiya di jî. Niha ez ê vê pirsê ji te bikim ne ku ez di yekîtiyê de me an ez hingê di civîna de bîm wekû endama yekîtiya giştî. Çima te got bercewendiyên belkî hinek kesan tê de hebîn. Min divê tu piçkî berfereh bikî bersiva xwe çima ev yekîtî neçû serî. Yanî dema ez te re bêjim gunehê kîjan yekîtiyê bêhtir e tê çawa bipîvî yanî pîvana te çawa ye jê re û ji berî ku tu bersivê bidî silavên me yê germ ji hevalên me yê hêja Îsayî Mêranî ne hene û ji Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî ji ber ev di sê cara ji me re bi navê xwe û bi navê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ji me re silava dirêkê, em jî silava ji te re dirêkin û ji Yekîtiyê re dirêkin û çi kesê dilsoz û dilpak re. Belê. Belê. Bi zelalî divê tu bêjî tu bersiva xwe bidî. Belê. Xwezî tu saz min bikişî. Nexwe. Wek cara ez ê te bi hevdu re diaxivin tu dibêjî eynen xwezî te welê got. Me divê bînerê me yê hêja zanibin. Yani çi gunehê yekîtiyê bîn û yekîtiya giştî. Xwazim tiştekî yekîtiya nivîskarên Kurdistanê. Bi rastî da her du alî zanibin xwezî niha mamoste Cemîl û mamoste Zehra jî bi me re ban eynen min ê ev pirs çiwa kiriba û wehayet pêşerojê de em xelekekî bi taybet ser vê tiştî çêkin û em hemiya bidin hev û em ji wan pirsin çima neçû serî. Xelekekî çêke hersêkê yê di mal de û hersêkê ji derve û hersêkê li jina eşrafê me bi der rûyê hevdû ji ba em rabin hev. Na na narabin hevdû em hemî hevalê hev in û Birayê hevên hê pêwendiyê me xwe re hene û rêzgirtina me ji xwe re heye û nebiye belê. Ez dixwazim bêjim li vê derê xelela çêbûyî bi reya min xelelekî îstînad ser yek siyasî dikir û ew ew tehlîla hinê ne dirust e. Ez ê vê bi zelalî bêjim. Teban ji berî vê ez bêjim jî silavê min jî ji kak Îsa Mîranî re û ez çavê we timama maç dikim û hevalê ê Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan di mal de û rewşa wa zehmet e belkî niha kehreba hinka tune û nêta hinka tune heta li me temaşe jî bikin rewşa wa gelkî astengî heye rêz û silavê me û em gelekî îhtîrama we digirin û û yanî weka dibêjin yek bimînê di mal de ew bi hed zatê xwe bi tena xwe ew karekî mezin e. Ez dixwazim bêjim dîtina ku em gihane helqa taliyê me got em ê çawa kongirekî çêkin. Em her du em ê kongirekî çêkin û em ê yekîtîkî heyet îdarî yek navê bikin merhelek mueqet muda wê du sal bin heqîqî bes ne wek merhela mueqet ew ya ehzabê kurdî na merhelek heqîqî ya nivîskara. Tê de bila hinekî nû derbas bin û hinek ji vayê kevin jî bimînin. Ew hey'a îdarî di wa her du sala de karê wê yekîtiyê bi rê ve bê, muesesatê wê ava bike, elama wê, mawaqi'ê wê, lîcanê wê theqafî, teban ê ku gelek cewaiz jî tên belavkirin, lijna cewaiza jî xas bê. Gelek va tiştê han em ser sekinîn. Nîrîna hat ez xwe nîrîna hat kirin min dît şaş e, îstînadê ser rûyek siyasî dikin ew şaş bû. Çi ye? Niha dibêjin gelek em hemû mîn mal de. Ez rêz û îhtîramê digirim çi kesê mayî mal de û ez dikarim bêjim ez biqedê ku min hod mal de bê rast e. Rêz û silavê min ji we re û ez çavê we maç dikim erê. Bes la yanî. Eva hinê ino sibît yekîtîkê avakê her du yekîtîkî ya bikî yek tê hey'a rêvebir te ava bikî 20 kes te 17 kesa di mal de deynî te sêsêya ji derve deynî. Bin hiceta wed'î siyasî de divê xelk di mal de kar bikin. Evaya rûyek siyasî ye. Ehzabê siyasî bila vegerin mal de. Yê ku karê siyasî dike û tehediya nîzamê dike û tehediya îhtilala yanî ya Tirkî dike bila ew herin mal de bila şerê Tirka bikin. Ji heqê wan û ji em dikarin bêjine munadilîn in. Yê ez wextê ez xwe dibînim karek siyasî we timama we her du jî karê siyasî kirine. Karê siyasî bin seha nîzama Sûrî de wextê me dikir me qîma xwe bi lêdanê tanî, me qîma xwe bi hepsê tanî, me qîma xwe bi hemî tiştî tanî û me xwar jî. Kesek nema behra xwe nesîba xwe di vir de nexwar. Kesekî wextê nedwîrîn ku bi cumlekî bi zimanê Kurdî deynin me kar di qiyadatê siyasî de me dikir me qîma xwe bi lêdan û girtinê tanî. Ev karê siyasî seh e bila di mal de bin. Ehzabê Kurdî bil kamil bila dikarin qerarekî derxin endamê herê mal de qiyadiyê nederkevê mal de çênabê. Bila bikin. Illa ew hineka tehdîd bikin mumethîleyên xwe ji derve ew meselek dî ye. Ema yekîtî ya nivîskara muxtelif e ji wed'ê siyasî. Belkî îro belkî îro meselen 10 nivîskarê xwedî rol ji derve hene dikarin îdara 10 yekîtiya bikin. Çima ji va 10 yekîtiyê ji va 10 nivîskarê hinê kamil tê di endama deynî û tê di mal de tê 17 endama deynî. Evaya wê bihêlê em kesê daîf birêkin pêş. Ez xwe nepêre me kesê daîf derkeve û heyatê bilind. Wextê kesê daîf çin heyatê bilind û ne gelekî pêkhatî newzanene wa yekîtiyê jî winda dikin. We delîl wextê mutemerê 2013ê çêbûyî 15 kes kirin heyat tenfîzî de ya mutemerê 2013ê de ewa gelek ji wa daîf bûn û gelek ji wa nedizanî û hineka ji wa dizanî û serî digirt û ji xwe re dibirin. Ewa hişt ku astengî çêbin û ew şerx bikeve nêv de û ew înqisam bikeve nêv de û bibin dî yekîtî. Belkî min ji mamosta Ibrahîm re jî ew pêşî got. Bila sebra me hebe em ê salekî du sala em ê danostandinê bikin bila em bitebin çêtir e ku niha em jev veqetin û 5 salê dîtir em nekarin îdî silav jî lev bikin. Got rast e. û ev civata pêşiyê tê bîra te kak Narîn. Civata pêşiyê wextê çêbû nefsa vê mijware jî got. Min got bila rihê me em qebûl bikin em hev qebûl bikin astengî bên pêşiya me hinek ji me şaş biştexilin hinek ji me ne wek xwe biştexilin bila çê bibin bila em hev qebûl bikin bila em salekî mînin çêtir e ku em niha je veqetin û 2 sal dî 3 sal dî em nekin hevdû. Nefsa vê cumlê min li mektebekî got wextê lijna teqdîrî ya mutemerê 2013ê de min ji wara got vê tecîl bikin. E-mailek ji mamosta Ibrahîm gihaye min ez dixwazim hûn vê tecîl bikin di meha em ê muhawelenê dî bikin û em hev re derbasê mutemerekî bin. Ê min ez min ji war got ez tumuhê min nîne tê de ez derbas nabim tê de û ez nakevim di ey heyatê wê de jî. û ji min xwestin min got ez ê ez bêm ke mêhvan wê çaxê di meclisê de min kar dikir ez qiyada meclis de min got ez nayêm ez nika bêm îdara mutemerekî di heya heyekî de bikim ew heta ez bêm tê de bim heyo îro ez dûrê vê mutemerî ez karek siyasî dikim hûn wî karî bikin lê ewa tebxe şewitan ne bilez çêkirin şewitandin bila demê hîdî çêban hingî navê wê rabîte bû rabîte kutab li Kurd di Sûrîn ya ku niha hûn navê wê yekîtiya giştî û ew mutemerê çêbûyî wê yek ban. Em ê maban yek kesek nediban ji derve. Mamosta Sebrî baş te got bi rastî tu dibêjî dema ew yekîtî dî çêbîn ke hevalê me Ibrahîm bi te re ştexilî bi rastî hingê em û wekû komîte rêvebir ez û hevalê me Ehmed Heyder, hevalê me Ferman Bonceq, hevalê me Şehnaz Şehnaz Mehfûz em hev re me kar dikir hingê em pêwendiyê me bi hev re hebîn em û hevalê me yê ji derve jî û yê mal de jî. Em çûn bi we re em axivîn me gote we werin ka we çi divê? Yanî em ê bi hev re kar bikin. Destpêkê de gotin me em ê tevlî yekîtiya we bibin. Me got gelekî baş e em tevlî hevbenda me bibin em ê yekîtîkî çêkin. Piştre dema hinek ji wan tevlî me bîn gelek ji wan tevlî me bîn û hevalê me Brahîm zanê yanî me re kar kirin heta niha va hevalê me Brahîm rojê ew lîsta ji me re rêkirî navê wan hê tê de ne. Lê vê dawiyê gotin ku na em ê divê em hincet çêkirin wek dibêjin wehane li me kirin. Dûvre çûn ku em ê kongrê xwe dan û em ê yekîtîna çêkin. Me ji wan re got yekîtiya çênekin. Va em ê bi hev re em û hevbend û îdî hûn hevalê me ne em ê yekîtîkî çêkin. Lê wek te gotî ez nizanim sedema wê bercewendiyê wa yê kesayetî bê hineka ew te hefandibin ez nizanim. Ev tişt neçû serî. Ev qe tişt me çêkirine hevalê Sebrî û mixabin neçû serî. Yanî ne ku wek kes yanî tê an yê dî an dî him ware ştexlîne. Em bi awayekî fermî wekû komîta rêvebir li welat li Dêrikê, li Qamişlo, li Hisîçe, li Amûdê em ware axivîn û gelek danûstandin me ware kirin lê wa weke xwe kir. Ez min dixwest ez vê tiştê bêjim. Mamoste Narîn wextê hon gihan ya dawiyê wextê jev ketin nema hîwarat hîwar sekinî wê çaxê li mamosta Ehmed Heyder li Qamişlo bû û mamosta Ebdulsemed û Şehnaz ev Qamişlo bûn. Min ew dîtin go go em gihane dawiyê piştî gihan dawiyê nû ez mamosta Brahîm re ştexilîm. Min got çima nê we tenazulat jev re nekirine her du teref xwe nebûn yek. Gote min got tu ji bawer nakî tu moxe welî here ji war bêje. Em dîsa musteed in em danostandinê bikin. Ez rastî dibêjim va mamosta Brahîm dengê min dikê. Emailek ji min şiyan. Erê ez nabêjim te çima kiriye an nekiriye qisa min me gelek hewldan kirin. Gelek hewldan çêbûn rast e. Rastî halê me wara ştexilîn em wara ştexilîn yani tê bîra min carna di hefteyê de ez du cara sê cara ez diçûm Qamişlo ji Dêrikê ez diçûm Qamişlo zarokê min hingê ev çûcik bên min bi xwe re dibirin me digot em ê tiştekî bikin û hevalê me kes nema ku hewldan nekirin. Mixabin vê taliyê weke hevalê me Brahîm Gavadî got ez nizanim gihan hevalê me heta yê komîte rêvebir jî û bi hevdu re axivîn û ji min re gotin hevalê me got va em ê bigihin filan alî min gote wan min got viya min bikin hevbenda me hevbendekî ser bingehekî asî ye xwezî em bi hev re mînin lê me dît rojekê ez rabîm ez jî weke viqa kesa min di malpera de xwend ku va wê çûne gihane wayî dî dîsa rêz û silavê me ji wan re hene me gelek kar bi hevdu re kiriye û niha jî yekîtî Deriyê we vekiriye ji hemî hevalê me re, ji nivîskara re, yê ku bi me re û ji dem me qerayîn ya yê nûka tevlî me bin û em bi hêvî ne ku ev yekîtî hemî bigihin hevdu, ev grûp û ev komele bila ne bi navê yekîtiya giştî bê. Em ê navekî dî em ê yekîtiya xwe bikin da em ser esasekî, ser bingehekî asê em tişna bikin ji ber ku karê nivîskar ew e ku xelkê milet bigihînê hev ne ku wa ji hevdu başqe bike. Ez ê eyner vê pirsê ji te bikim mamoste Brahîm. Wekû me gotî ji gava dijî min got Yekîtiya Giştî 2004 de çêbî em dikarin bêjin wekû dezgeheke çandî û rewşenbîrî bi rastî ji hemî hêlên an ji hemî bajarên Kurdistanê Kurdistana Rojava an Rojavayê Kurdistan tevlî bîn. Û tevî ku gelek qedibîn ket nav de lê heta niha weka îro jî hê bingeha wê asî ye, hê jî hevgirtiye. Çima? Ev pirsa yekemîn yan beşê yekemîn çi pirsî. Ya duê wekû me got ev yekîtî an grûp an komelê ku ji yekîtiyê başqe bîn. Dîsanê sînga yekîtiyê ji wan re fereh e û herdem ban dikin dibêjin Erê hûn tevlî hûn hewajdev me qera ye dîsa li me vegerin û wekû niha me û mamoste Sebrî me bi hevdu re axivîn teyît ew jî û hevalê me yê dî jî me xwest em û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê em bigihin hevdu bi rastî me gavin gelek baş avêtin lê mixabin dawî de ev yekîtî neçû serî. Dîsanê em dibêjin Çi kesê ku bibe destê xwe bide yekîtiyê, ez dibêjim tê vê tiştê bî jî yanî bila werê û yekîtî ya wa ye. Tu çi dikarî bêjî Mamoste Brahîm ser va tişta? Berî spas spas ji te re û ji kak Sebrî re û ji wek di bînerên me yî hêja tewa re. Mamoste Narîn taban wilo gelek xal yani wilo bi hûrayî divê mero ser wa biaxivê. Tiştê gelek xweş û ez berê zanim Kek Sebrî wek divê hişekî wî zakira wî gelekî xurt heye. Tişt ji bîra wî narin. Belkî carna mero wek Markîz dibêje mero bi hewceyî pênûsê ji bo ku mero giranînê xwe ji bo ku winda nebin mero deynê. Anha li cem emailên hene û arşîfek texm yani mezin e. Rastî cem mamoste Xorşî û cem mamoste Ebdulbaqî cem yani komîta me yê rêveber teva jî henin wilo belavkirî heval me yî dî jî ana wekî teebîn westiyan li malê xwe nin dîs bi me re kar dikin. Li cem wan jî beşek jê heye yani tiştên henin gelekî yani giring li cem me. Ez vê dibêjim dît wexta ku ji bo amadekirina vê semînara îşev te ji mir got te got min dixwest yanî wek dibê tu vê wilo me danûstandina min çêbû wilo min xwe da alî yek zimanê kurdî wilo belkî belkî ez carê dixwazim ku bi zimanê erebî bê belkî bêtir ez xwe yanî dibînim bêtir karim biaxivim ev yek a dilwa jî yanî ana ez nas dikim ku yanî yanî Ez bi gelkî kêfa min hat ku te mamoste Sebrî neqand yanî. Neqandina wî jî bi rastî wek vê şehadatê yanî ji bo êm ne yanî wek ne di bala min de bû ku em ê herin bi alî yekîtiya de û avakirinê dezgeha û li te ne di bala min de bes te wek vê birînê me di vê şevê de hatin vebûn ji ber ku gelek tişt henin. Em hûn a ku te pirs kir pirsa ez ê veger wilo bilez ser van xala teva yani yek wek ez bisekinim yek ji wan û ji bo çi yekîtiya giştî a nivîskar rojnamevanan wek dibê bi ser xwe ye ji bo çi ber çi rastî yani beşê pirî nivîskara hundirê welat jî ana hêdî hêdî bên xuyanê kirina vanê ji ber ku ana bîrwa me a Qamişlo ez bêjim 31ê heyvê bixêr wê vebê wek dibê şehîk baş yanî ji bo koronayê û ji bo van tewetturatê ku li herêmê belkî tecîl bû hinekî gerek ew jî ji serê salê di yanî gerek ew bîro vebûba û hevalê me bên hêdî hêdî bên xuyakirin ê ku ku kar dikin yeko yeko ji ber ku bi rastî jî biryarek ne biryarek bû wek tehdîdek hebû demekê de dijî wan dijî me ku hûn kar nekin di hundir de û ew tehdîd tewsîq yani hatî tewsîqkirin li cem yani li cem me wek kêmanî hatî tewsîqkirin em zanin yani em zanin kîn kîldûnin yani bi nava jî kesê ku wê çaxê belav kirin kesek ana yek ji wan hundir e yek ji wan belkî li derveyê jî ha jê hebû û di bin sîwana hinka de bûn ew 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 tehdîd ew gef li me xwarin. Yekî ji bo ev yek a di dua sînga me bi rastî vekiriye Ew kesên hevalê me wek wenavin gotin di vê semînarê de nav hatin gotin kesên bi me re bûn êvarî bi me re bûn lîstak danîn lîsta wan jî cem me ye û emzê wan li ser in yek ji wan emza wî neawiyê li emza wî lê xistine bes ê di emze jî cem me ye û wek dibê kopya wan cem me ye dibêjin em filan tiştî ji we dixwazin filan tiştî filan tiştî ji we dixwazin. Êvarî wek di şevek çêbû xortin çûn mûm yanî hevalê me herdem dihatin îxtîraqkirin. Ca yanî ana wek di tecrûba ki mir çêbû mamoste Narîn û kek Sebrî tecrûba ki mir çêbû gelek yanî gelek cara hinek henin dilkî paqij dibê ka kek Ibrahîm ji ber ku tu wek dibê ê têkiliya ye ka ji mer wek dibê namakê resmî û xitma yekîtiyê li ser xin an ji emaila we a resmî a yekîtiyê ji mer bişîn bê em we tefwîd bikin me ji war dişand. Hin hebûn ewa hin dixwestin ku îstiqlal bikin. Carna me ji war digot êvarî wê telîfonê min dûr diaxivîn ji îmarat yanî karê min bûbû salek di do bi telîfona da. Kam çawa bikim min digot yek du sê çar taban ez jî şêwir dida yanî wek dibê şêwira hevalê xwe me biryar distand. Min digot nerîna me ev e yek du sê çar pênc. Sibe me xelk dişande vedgeriyan di gola fedî kir ji wan me newre got. Yanî carek û di du sê û çar yanî hiştin ku carna ew ew şandên me ew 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 ê ku hevpeyvînê ku bi navê me dikin yanî gelek cara wilo nizanim belkî zext li wan dihat carna şaş dibûn carna diketin ber fediyê carna yanî gelek sedem hebûn. Îcar giya heta biryar dema dawî jî heval naş me xwest ku ka ji ber yanî ka namakê ji ber deyn hevala ku ku ha jê heb yanî wilo yanî qanûnî ha ji xwe heb vê xitmê. Yani gelek caran em ketin şaşîtiya. Ev yek. Sînga me vekirî ji ber hevalan em nateebin belkî kesên henin yani êgo nivîskar bê û êgo ji bo pirsa xwe ji bo xizmeta yani gelê xwe û ji bo gotara miletê me kar dike sînga me jir vekiriye. Rast ez. Em tev şaşiyê me biçûk mezin hene. Em wek divê em hem dibirin yanî tiştê ku bûn û bi rastî jî me wek yekîtiya giştî ti carî me kêmanî nexistî. Tu zanê alî alîkariyê bê em çend heb hebûn hundirê komîtê me alîkarî dikir tiştê ku ji me dihat. Ew ew şehiyê ku çêdibûn ew ew xelatê ku şevê wan çêdibûn yanî karek baş me dikir li hundirê welat heta niha jî em wî karê han em berdewam dikin. Ji bo navê yekîtiyê mamoste Sebrî ser axivî navê yekîtiyê li cem me nama Serok Mesûd cem min e. Ew nameyê ku ji Serok Mesûd ji min re hatin bi rastî tev di arşîvkê de ne. Duh xêr jî belkî min cihekî got. Wek arşîvekê yani me nexwest em em belav bikin. Do kesên min re axivîn ser wan yanî nama wî a ku ji me re hatiye di piştî salekê bîranîna avakirina yanî amade yanî avakirina lidarxistina a yekîtiyê dibêje îlel îttîhad العام للكتاب والصحفي عفوا لا ببورن جبر اوية سروك مسعود الى الاتحاد الى اتحاد الكتاب والصحفيين الكرد في سوريا قلتنا قشتي vê taliyê me pê vekir yanî me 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 îdafe kir di kongreyê 2016 de mamoste Baqî Husênî mêvanê min bû gava ku me amade yanî me hazirî dikir ji bo ji bo ji bo vî kongreyê me me çima danî giştî me got giştî ji bo ku derî vekirî bir ku em xwe dibînin ê yekemîn in yek heval pirê wan ê ku karkî nîqabî kirinin bi mer kirin Êdî ê ku vê taliyê hatinin 2012 hatinin ew ew tiştî dî bes ê ku kar kirinin wê şerê karê karê yekemîn ê ku bi awakî wek dezgehî muesesatî hatibû avakirin ji me bûn. Me me di hundirê destûra yekemîn de a a yekîtiyê de û û a a dawî jî ana ku me teqdîm kiriye ji bo ku em serrast bikin gelek tiştan me gotiye em yekîtiya giştî em berê me digot yekîtiya nivîskara di Yanî di alî nin, yanî yek ji wan beşê ew yekemîn a a yanî Îttîhad el-Kuttab el-Kurd fî Sûriya yanî navê me wilo bû û Îttîhad el-Sahafiyîn el-Kurd fî Sûriya yanî ev navê me bûn û her du dibin el-Îttîhad el-Am lil-Kuttab wel-Sahafiyîn yanî anha ji ber ku em rastî me bêjin tiştek heye divê mirov bêjê. Nivîskar hebûn mala xwe di helbest nivîsandin ji çavê yekî helbestvan ji çavê yara xwe re nivîsand ji dayika xwe re ji bavê xwe re hineka digot welato hineka awakî remzî tiştin digotin bes ê ku destê xwe datanî ser birînê û got bi navê xwe datanîn Demê kevin de hindik bûn ana mumkin e yek li mala xwe rûniştiye li ber soba xwe an li ber wek dibê şûfaca mala xwe yanî rûniştiye û li ber wilo gefa dixwe wilo kiriye ev hinek hebûn ji wan li ber yekî polîs li ber yekî şurtî serê xwe dadixistin ji ê şurtî digot seyîdî û 10 wereqe û 15 wereqe û 20 wereqe ser hesabê zarokê xwe û mala xwe dan ê polîsa ji bo karê xwe ji bo bes cê razî ê polîs jê rûyê na. Di wê demê de em hindik bûn. Ê ku me dijî rejîmê disekînîn û rejîmê hênek şagirdên xwe, zilamên xwe wek divê tesellut dikirin ser van xwediyê pênûsa û tiştên ku dijiya me dijîtiya me bikin û dihiştin jî taban em nez vê nabêjin dihiştin yanî hin ji me jî car re xidmeta wa bikin ji hevxistina wek divê sefa nivîskara. Em ê vegerin wan pirsên din jî ê ku hatin. Ez bawer im yekîtiya giştî yekîtiya nivîskara wê bibê, yekîtiya rojnamevanên Kurd wê bibê ji ber ku em wek divê em zanin tiştin henin ana wek divê wek divê girêkin henin an wek divê kelemin henin ew kelem hêdî hêdî tên rahiştin ê ku yanî ez ji ber ji bo berjewendiya xwe divê yekîtiyê tev ku belkî yekemîn ji mala min derket ev giştî yekîtiya giştî yekîtiya nivîskara û me ser kar kir sala û hevalê me tev dizanin ez go sekinîm kelem pêşiya yekîtiya giştî yekîtiya nivîskar yan an rojnamevanên Kurd ez yanî ez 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 hêvî dikim ji hevalê me ku min bidin alî û ez vê jî dixwazim bêjim gelek şer çêbû ji bo seroketiyê yanî mer dan û disandin em nav xwe de mamoste Ebdulbaqî Husênî digot qeyo ez ez ê dev ji yekîtiyê dev seroketiyê berdim ji bo yekîtiyê me digot em nav xwe de em wilo diaxivîn wan şert û mercê xwe dikirin divê wek divê mekteba tenfîzî giş ferden nizam mamoste ez nenda we de bûm yani ji ber cara wek tibekî me carê tişta hazir dikim bi alîkariya hevala wek sebrî wek we. Û ez xwe dim alî ez dixwazim heval yanî ew bibin şahid ew hazir bibin. Ser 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 serokatiyê û ser yanî xilafê ku çêbûn bi heval nare ser van tiştê ê ku li ber nasekinim. Tim ez ji hevalê xwe re dibêjim Mahmûd Doktor Mahmûd Ebbas Zanî el Îmarat bûm gava ku civaka civata yekemîn 2010 û 11 piştî ku me bi hevdû me destê xwe sistê hevdû û ev întilaq ew zayîna a esasî a a sereke ji yekîtiya me re ew bû a go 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 wek dibê medik nuh û rih nuh dayê di wir de min got min got ez ê min bes ez ê xwe bidim alî ji wê ji demê heta niha her go min heta çê dibê ez bê wela ê min bes ana jî ez bêjim tu carî wilo tu carî neketî bala min ku ez bibim wek bê serokek yan bi tiştek ez ciyê xwe de bim ez ku bim ez karim wî karê bikim û heval bi rastî hurmeta min digirin nivîskar li hundir bin derve ê ku xwedî helwest bin. Baş e mamoste Brahîm rastî devê me ya dema me jî nemaye û gelek pirs jî ji me re hatine. Pirsek rêzdar bînerê me rêzdar Xelîl Ebdullah Herekî dibêje te dibêje mamoste Brahîm hûn çawa dikarin alîkariya nivîskara bikin ku berhemên xwe çap bikin ji ber ku gelek nivîskar hene berhemê wa hene heta romana jî dinivîsin lê mixabin nikarin perê wan nînin ku çap bikin. Hema bi kurtahî tu jî û mamosta Sedrî ez ê çend pirsa ji we bikim bi kurtahî hûn bêjin. Belê û xweş e. Wala gelek yani evaya em riva pirsê yani min ê vegeriya ba pirsê te ê sereke êk divê pirsê de şax bi dev jê berdin ez ê vegerim vê pirsa a kek min dît bijî ber çavê min ket tev ku çavê min negelkî dibînin wilo min hewl dabû ku ez guzlikek ev ê dûr bibînim ji bo ku ez bixwînim çi ser şaşê tên nivîsandin hêz xort im ha nego ez çavê min xweşik dibînim. Ez xwişka yanî ji bo vê pirsê bi rastî yanî em hewl didin yanî wek mamoste Sebrî jî zanê wek komîta heye ev komîte li vir kar dibe ji bo ser ruxseta me a a a a wek bê weşanxanê weşangehê yanî em ser kar dikin û helbet yanî hevalê me ê ku kar kirin di hundirê yekîtiyê de wê heqê wan hebe û hemû nivîskarek Ji dervî vê yekîtî jî di hemû yekîtiyê din de be jî ev weşangeh yanî awa ye. Wê berhem wê komîte hebin heger ser ket heta niha proje ye ew jî a zaroka jî wek dibe dibistana wan an an gulistana wan ew ev proje nin em hêvî dikin ku wek soz me re hatin danîn ku ew tiştana ku em karibin ser serxin û wê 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 komîte hebin ew komîte wê qerar gelek cara wê yanî wek divê destnivîsên me hebin ez ê bidim wan wê yekî berpirsyarê komîtê xwendinê wek Sebrî bê û rexnevan e an wek Doktor Xalid طبعا heger alîkar bê me re û teqsîr nakin were û te dervî yekîtiyê nî jî û mamoste Sewsen Îsmaîl ew jî rexnevan e ê wilo ku em ê bixwazin ku ji dervî îtîhadê jî bin û ji hundirê wê jî bin alîka yanî alîkariya me bikin û ji ber bêjin ev hêja ye çapkirinê an ev ne ne hêja ye çapkirinê a me bê a Abdulbaqî Huseynî bê a Mehmûd Ebbas bê a Narîn a Sebrî a keyf me bê wê ev biryar ser wê tetbîq kirin. Berhema a hêja berhema hêja wê çap bê heval me ana bi rastî ser karê tîqenî kar dikin û ji domnê wan mamoste Xorşîd mamoste Salah Sîdo Salah Mihemed yanî komîta tê ez naxwazim navê te babêjim. Gelekî baş e. Mamoste Sebrî hevalê me Ebdilxan Dildarî dibêje te çima rewşenbîrê Kurd, miseqefê Kurd di partiya te tê dûrkirin an jî rola wî tê qelskirin? Ev pir siyasî ye ji siyasetmedar. Na hevalê hevalê Kurdahî bêje. Belê. Siyasetmedarê Kurd hiş museqefa nakin. Dixwazin we her wextî bi hem şînin we bikin qonçika tarî de bê tabe jê re 2013 de muhadara ku min ser vê eyn vê enwanê min çêkir li mekteba Partiya Yekîtî li Qamişlo mekteba wa Şerqî Eleqa neqeba yê museqef û yê siyasî de. Siyasî teben xîlalê ew muhadara ebhasê ku ez lê vegerayîm ne li cem me tenê kurda jî cem ereba jî daîmen yê siyasî ji ê museqef tirsê. Ji ber çiko eleqek cedelî heye. Ez dixwazim ev eleqa cedelî em fêm bikin. Bi erebî ez ê her du cumla bêjim bila mamosta û jin biborê xwe diyê pirsê. السياسي يجب أن يكون مثقفا بالضرورة بينما المثقف ليس بالضرورة أن يكون سياسيا. Feylesofek heye felsefe çêkiriye ne siyasî ye û helbestvanek jî heye ne siyasî ye û çîrokakvan jî heye ne bezî siyasî divê mutheqif bê. Cima Kurda ev eleqe tune ye. Yê siyasî ne mutheqif e. Taban galibiyê wa ne mutheqif in welîzalik ji mutheqifa tirsin wa dihemişîn wa din dûr. Ser pirtûkê ser pirtûkê çapkirina wa Xwedê ji 2011ê heta niha min yekî xwe çap kiriye 2017 min çap kiriye lê ewa ser sera wa çap kirin mamosta zanê çîroka we dikarib mamosta İbrahim re tewasul bikin nas bikin. Na na bes hema bes hema pirs yani çima te got te got ji wan tirsin saet xweş. Mamosta İbrahim hevalê me yê hêja tu nas bikî û me gelek hevaltî bi hev re derbas kiriye Siyamed Mîrzo dibêje wekû ku mîrên partiya û şer hene mîrê çand û rewşenbîrî jî hene kengî bibin wê wa himbê kesna himbêz bikin û kengî bibin wê wa dûr jî bikin. Tu çi dibêjî Mamosta İbrahim? Sî Ahmed wallah ez bi gelekî guhdanî nivîsandî wî û ez dûr wî ketim tirsim min ser min de jî. Gelek bi heş nivîsandî wî dikir û pênûs bir wî vekiriye her jimar jî yanî jî teqrîben ji mir rê dike û jêr dişî û silavê min gerim. Sî Ahmed kedek wî bi rastî jî heye di ber warê mafê mirova de di 12 adarê di gelek cara di wan karê ha de wexta ku xelk di malê xwe de bûn ana gelek serê xwe hildidin dibê em şêr in li ber zarokê xwe û gef û wesfê xwe didin. Rastî hindik bûn ê ku kar kirin di 12 adarê de bilî wê jî. Siyamed yek ji wan kesa bû xwe û mala xwe xwe xist bin xizmeta me yanî ber belkî tê bîra me ez ê vê gotinê bêjim partiyên Kurdî tev wilo wekî rûniştin gomê yekî gomê şukra plan malbatê bikin ser me digot em ê şukir bikin yekî got wek partiyekê şoxilîn yekî got wek du partî yekî wek sê partiya Yek ji wan rabû taban henin yanî ana ji bir gotin yanî û geleka ji wan got yanî gotin ku wala li mala wan wek cem me yanî Siyamed yanî ji dominê wî ferîqê bû ê ku ber kar dikir Ehmed Heyder dominê wî kar dikir taban hûn li derve jî yanî gelek ê ku malumat dan me û me da send xwişka Narîn kek Sebrî jî wek dibê ala ilm û hevalê me gelek zanin gotin ku wala ji me wekî Çi giştiya partiya nizamiya çi mecmû el-ehzab yani. Wek tevayiya partiyên Kurdî ku ji me bêtir vana kar kirin û hatin spasiya me kirin û heta tê bîra min rehmetiyê Nezîr û ji bilî wî jî gotin ku tu çend zarokê te yanî te'del xwendina wan hat tu çend minha bixwazî ji bo Kurdistanê min got ew jî zarokê xwe naxwazim ez minha rabû me da gelek xorta ê ku me ji war kar kir heya demekê wek divê guh dan me. Tiştek heye min dixwest ez bêjim gelek xal hebûn ê ku ser wa bisekiniya ma bes Yek ji wan a gelkî giring yanî ez dixwazim bêjim. Tev ku ez kî karek kiribê ez wek bi berevaniyê di ber dikim. Gelek cara hevalên ê PYD ku ez wan ez xwe nabînim xeta wa dijî carna ez dibînim ku zilm li wa tê ji ber hinkî unsirî şofînî ez ser wan nadim. Ê enciwanê doh belkî min dît wilo belkî hinek şaşî bi alî wa çêbû. Yani ji ber ku ew ne yani wek divê hukm destê wa dê ez dinerim bo wek muarada min divê miro yani bi war bisekine û imtîdadin ji partiyên kevr re bes tiştek heye ez xwazim vê jî bêjim ser ê siyasetmedar divê em rexna wa jî bikin yani divê em bêjin ê ku nivîskar hêzek çêkirin piştî 12 adarê û bi taybet hev yani ev hevbend ame yani karî bû anha bibe sîwana mezin û ne ev û ev ev şaxêyan tev tune bin yani karîbûn wek divê alîkar bin jê re deam bikin lê mixabin ê ku ji hevdû xistin yani partiyên ê ku nêzîkî me bûn yani bêhtir yani ew bûn tê bîra min wan ji hevdû xistin telefon navê wa dabûn endamên yani endamên qiyadîn hinek partiyan ez xwazim vê bêjim mamoste Tewfîq Ebdimecîd Xud rehme li gora wî bê anha yanî jiyanê wî bê yanî bi rastî giyanê wî bê. Tewfîq heta gava dawî heta nefesa dawî jî vê hevbendê re bû. Êvarî ji min telefon vekir got sibe kongre Brahîm ez dema karim. Kela girîng qirka wî de wilo. Ez jî wilo şer dikir digot em zahî em ji hevdû kevin got biryar hatiye biryar hatiye û teban em zanîbû biryar çawa çêbû kesekî biçûk Aha nav nivîskara di wilo xuya nake wî ew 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 tişt kir têkilî wî bi Belê, belê rast e. tişta rabûne karin kirin. Fe got wela em ji hevdû ketin hêdî hêdî taban a got ê ku xwedî stratejî bê ê ku xizmetê ji vî gelî re bike tim bi ser dikeve ji ber wilo ev projeya vê Belê. yekîtiya giştî bi ser dikeve. Belê rast e. Rêzdî rêzdar hêvî Qiço dibêje gelo wê bimîne xewn ku dezgeheke nivîskaran bê damezrandin û di bin baskê xwe de hemî nivîskaran bicivîne. Dibêje me mamoste Brahîm te bersiva wê da dema te got em bi hêvî ne di pêşerojê de ev tişt çêbê û te tu li ser çapxaneyê jî ez dibêjim axivî. Em bi hêvî ne ku Slavê min germ ji hêvî, slavê min germ ji hêvî re Slavê me jî jê re hene û şe pênûsa wê re jî pênûrisa wê xurt e. Bi rastî dema me hinekî hindik maye me divê em hinekî hevalê me Doktor Mehmûd Ebas dibêje li ser bîroya me ya Qamişlo biaxivin hinekî. Bi rastî em tenê dikarin bêjin ji ber dem em dikarin bêjin li Qamişlo hevalê me şaxeke vekirine û li wê dê jî nivîsgeha xwe vekirine bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê û em gelekî vê tiştê kêfxweş in û helbet hevalê me yê wê dê wê bibin weke pir navbera Yekîtiya Giştî û wa Yekîtî û grûpên dî de. Xwişka Narîn li vir tiştek tenê heye ez dixwazim bêjim bes ewlo wek bê gotineke belkî yani tu jî wek bê civata de her dem yani hazir e û wek komît ez dixwazim vê bêjim di destûra me de avakirina yekîtiyê de ana wek dibê me me tiştî yani wek dibê me esas daniye têkilî nav me û şaxa diwê çawa bê bes me gotî ana hal hazir em li vir wek dibê em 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 center in Em lê lê di pêşerojê de nizam vê nizam mamoste Virzo mamoste Diham xilafa wan ser pêşeroj û paşerojê pêşerojê de wê tiştên dî hebin ku yani rewşa welat xweş bû û û cî hebû ku em karibin vegerin welat ez ew berî heme kesî vedigerim wê sentera me bibe Qamişlo. Qamişlo taban û bixêr ku Efrîn vegerê em dirin Efrîn wê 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 me biryarek biryarek hebe ew jî hatiye gotin. Spas ji we re. Bi rastî gelekî spas. Bi rastî nizanim navê wî ji min re nehatiye dibêjê va Amazon bi riya Amazon em dikarin Abdulxenî Leylê, mamoste Abdulxenî Leylê. Gelekî baş e. Em dikarin xizmeta hemî nivîskarên Kurd bikin di riya weşana elektronî ve li ser malpera Amazon gelek silav ji hevalê me re hene. Mamoste Sebrî ez ê dê pirsekî hevalê me Siyamend Mîrzo ji te jî bikim ji ber hûn gelekî civatê we niha berdewam in û hûn bi hev re din û distîn û hûn bajarekî de ne. Dibêjê ما هو أهم النشاطات الفكرية رئيس المستقبل الحقيقي Dibêje çi çalakiyê ramyarî yê fikirî hene kum ho rewşenbîrê rast û yê muzeyef yê ne rast ji hevdu başqe bike û cuda bike. Te ew mehlûl el-kaşif el-kîmyawî cemenî heta ma jev nas bikin. Yani divê ew ew bir tiştê bike. Divê siyamet bir tiştê bike. Ew wala muxtera'a bi ihtibar ser ixtiraatê wî tarîxê de hene bila mehlûlekî ixtira bike ku yê heqîqî û ne heqîqî em jî bila vê arîka yanî vê xidmetê ji nivîskara re bike em jî wa jev nas bikin. Wala em ê derkevin dervî lîskê. Yani em bi siyamet nikarin, em nikarin siyamet. Na em ê derkevin muzewir. Ama min hek canibek dî min ez tehlîl bikim ino mexsûd ino îro ser Facebookê bi seda bi hezara hene em nema ji dizanin kî şair e û kî ne şair e nesx û lesq çêbûye hinek ber xwe de netebîne di kitêb nexwendine sefha we tu dibînî maşaallah hedîqe xena e na ez dibêjim yanî Facebook Yekî dikarê melumata bidiyê mearifî wî çêkê bes yanî baş bixwînê nivîs nivîskarî karê nivîskar demek dirêj divê bixwînê û bikevê ser hevdû di roj û şevekî de di heyvekî û salekî de kes me nabê nivîskar kes me nakevê ku di wa mertebê bilind de di nivîsê de ne yanî ez yekî diqeymînim kitêba wî. Kitêbek îro gihane bila pê min ez vê kitêbane dixwînim. Ez zanim ev kitêb çiqasî xwediyê wê ber de teebî ye, mearifî wî çiqasî hene, nivîskar e ya na. Yanî her yek ji me em muzeyîfin heqîqî ne, pirtûkê me û nivîsê me. Ew miqyas in ji me re em heqîqî ne yan muzeyef in. Belê, belê rast e. Spas ser bersiva te. Mamoste Brahîm ev pirs ji te re ye, ji hevalê me yê hêja silavê me jê re hene, Brahîmê Mela Qasim dibêje te te nameyek rêkiriye ji konferansa Hewlêrê ku te gotiye ev konferans serketiye. Lê mixabin dibêje te pîrozbahiya yekîtiyê nekiriye. Çima te ev tişt kiriye gelo? Yanî te divê tu vê tiştê yanî nebaşiyê bikî an yê wek te bêjî ez ê heynen bi erebî bêjim وكأنكم تقصدون الإساءة للاتحاد بهذه التهنئة. Tu çi dibêjî? Nizam tefsîra kak Îbrahîmê vaye nizam wala yanî xweşik fêm nekir çi bes bi rastî jî çi ji te re bêjim hevalekî me mamoste Hesen Qasim hazir bû di nav wa de Wênak xweşik ji ber got, got no bi awakê xweşik derbas bû û heta got hundirê konferansê jî yanî hat gotin hevalên din jî ber gotin hundirê roja berî wê jî wek dibê gotibûn yanî hatibû gotin no yekîtiya giştî yanî xortê ê ê ê ê ê li hundirê konferansê gotibûn yekîtiya giştî wê têkiliyên me wek dibê pêşerojên wê bi wan re hebin. Ev yanî ev prog yanî ev programa wan, ev projeya wan hişt cihê kêfxweşiyê bê cem e. Ji ber ku a dî jî xort in yanî nuh in, nûjen in, pirê wan hin ji wan hin naskirî in jî wek dibê xist wek Silav pêşwar bikim di vê zerfa han de ku em dixwazin ku bingehek xweşik bê avakirin ji yekîtiyên nivîskaran re. Bi sîh nivîskar li hevdu vehewin, tev wê hin hebin jî nuh bin jî bes yanî yanî bi kêmanî wê 10 nivîskarê naskirî 15 nivîskarê naskirî naskirî nava hebin ku li hevdu vehewin û û wek divê komîtakê ji xwe hilbijêrin. Bi rastî cihekî xweşî na wela nizam çima ev tefsîr wî belkî xwestiyê ku ez wek dibê ez dîsa wek dibê tehnîa wa bikim dîsa ez tehnîa wî şaxî dikim ji ber ku awakî xweşik kar kirin. Belkî dibe dibe ana nuh tê bîra me hinekî dî jî hebin ana li Dihokê jî bi rastî ku min zanîba ku hatiye avakirin wek dibê heger heger li Silêmaniyê jî sibe çê bibê bi wî awayî bi ser keve em ê tehnîyê ji war bişînin. Ama hinî din ku hebin û Me şopandê vê karê wan ku ser yanî ser bengehin şaş hatibin avakirin belkî ez zû bi zû ez wek vê tenî ava nakim. Silav dîsa ji Kek Ibrahîm re. Rastî mamoste Ibrahîm min destpêkê de heta niha va min cem xwe nivîsî jî min digot ez ê pîrozbahiya hevalê me yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistanê Sûriye bikim li ser vê konferansa wa ya ku li Başûr çêbî. Bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî jî em pêrozbahiya we dikin û em bi hêvî ne ne tenê şaxê we li Hewlêrê vebê li hemî her çar parçê Kurdistanê ev cihê serfiraziya me ye jî bi rastî û we hevalê me Evdal Evdalxanê Tildarî jî dibêje dibêje ez bi we re axivî me û hevalê me Brahîm vê tiştê zanê û hemî hevalê me di yekîtiyê de zanin ku min bi navê yekîtiyê Me pîrozbahiya we kiriye ne bi navê xwe yê kesayetî. Bi rastî ez vê xwazim vê bêjim yanî kek Ebdal yanî ê ku mukellef bû ji qîbel me û ez pê re axivîm got silavê me û tenî me bîr wan û min gotê min got wek ê me wek şaxkî me li wir hebû û ji kevin jî bengeha wî şaxî heye û ana em tefîl dikin min got divê hûn destê xwe têxin destê wan çilo me destê xwe xist destê sentera wan li Qamişlo Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûrî me bi hevdûr hinek çalakî kirin em dixwazin dîsa ew çalakî yanî berdewam bin û wê çalakiyê me wan bi hevdûr berdewam bin jî di nêzîk de yanî em wan dixwe dibînîn nêzîkî xwe rastî di pêşerojê de wê karê me bi hevdûr hebe ana ê ê ê Hewlêr jî me bi hevdûr kar bikin wek hin najwar em axivînin û hevalên me yê wir ana nêzîk wê têkiliyên xweştir bi hevdûr bikin ji bo kar berdewam bê nava wan. Belê belê. Yani a problemê ku hatin danîn çi ji alî me de be çi ji alî ê sentera wa de bin ti carî em me ji hev naxin. Belê ez bijim te dema min bersiva û silav min rê kir ji hevalê me Îsayê Mîranî re û ji Yekîtiyê re bi rastî min divê ez ser vê tiştê biaxivim û heta pirsekî min jî heba min ê ji mamoste Birahîm kiriba min ê goba çi nerîna Yekîtiya me ji vê konferansê heye Ez dibêjim te bersiv da heke te tiştekî dî jî bijê gelekî baş bê û dîsa em pîrozbahiya wa dikin yek bi yek. Mamoste Ibrahîm ev pirs min ê ji te kiriba min ê gotiba hûn wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd hûn çawa vê gavê dibînin gava pîroz ku Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê. Ev ku ev şerê xwe vekirine û bi vê karin bêjin wek awayekî ahengî festîvalî bi rastî vekirine. Nemaze di va rewşê vê rewşa nexweş de ku korona heye û ku gelek tiştê din jî hene. Tu çi dibêjî mamoste Îbrahîm? Baş e. Helbet xwişka Narîn gava ku min got yanî min wek dibê min di rûpela xwe de nivîsand yanî ne bi navê yekîtiyê jî di rûpela xwe de min tehnî ez war kir yanî wek dibê min tehnî awa kir. Wexta ku ez tehnî awa dikim helbet tiştin yanî tiştin li ber çavê me hene nav destê min de hene ku ev xortana yanî yek stratejîk wiha ye karekî bikin li ser bingehek wek bê awakî demokratî wê wê kar bikin dûrê wê ji ew yanî hat dan xuyanêkirin di hundirê konferansê de an şeva berî wê hat xuyanêkirin ku ku wê yanî xortana wê wê yekîtiya nivîskaran Taban yani ne dûrî wê nin yani. Ha jî henin. Ev pirsan ha jî xortin nuh, xortin me ku wek dibê bê hişê wan ku nivîskar giş belawela nin û giş bibin yek bi hevdûr kar bikin. Ciyekî xweşî ji ber wilo jî bi rastî em silav ji war şandin û em ê bi rastî em ê wek dibê daim bin jî ji wan re û ê hundir jî ê ku xwediyê vê pirsan bin. û em dixwazin em tev li xwe vegerin. Şaştiyê me jî hebin bi xwe vegerin, hevalê me ji hundir jî got şaştiyê wan hebin. Belê, belê rast e. Belê rast e. Pirsek heye bi rastî rêzdarê hêja Mihemed Remo gelek pirs rêkirine lê hema ez dibêjim em dikarin kakila pirsa wî bêjin sebrî ez ê vê pirsê ji te bikim. Dibêje rola rewşenbîrê Kurd tevgera Kurdî de çi de çi ye? Dewr el-muteqafîn el-Kurd fil hîwar el-Kurdî. Bes ji ber ez vê pirsê ez bêjim ez jî mulahizekî bêjim taban niha ez bore vê civatê de me ez ne bi navê Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan ê Sûriyê bi îtîbar ez ne di hey'ewa tenfîzî de me bes tenê min îşraf ser hîwareyê we wa dikirin we her du terefa wextê we hîwara dikirin yanî min û du hevalê xwe me îşraf ser we hîwarê dikirin hinek Ji bo vê me hinek tiştin dan xuyakirin. Ez jî di wê baweriyê de me dema bê de ino wê gavin bên avêtin. Ez dibêjim ez ê min ez mutefail im ino divê ew danûstandin carek dî vegerin û ji berî danûstandina jî em weke dibêjin em şîtê muşterek, neşatatê muşterek vegerine qaba her du yekîtiya de ji derve û mal de û Kurdistanê jî. Bin yanî navekî de û bin logokî de neşatat bên kirin û ew danûstandinê bên kirin ez dibêjim wê bimînin belkî piştî kongirê Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan ka kengî ye piştî wê kongirê ha wê ew fursa wê qaim bê û ez jî dibêjim ez ve xurtê nû yê ku dikevin tên dinivîsînin ez we çecihînim bibin daim ji vayê danûstandina re. Divê her du yekîtî bibin yek. Bi nisbê ji vê pirsa hinê re. Bes Sebrî bi izna te hevalê me yê rêzdar bînerê me yê rêzdar Mihemed Remo bi rastî bibûre ez çawa pirsa ez dikim hevalê me ji min re komentera dirêkin û yek bi yek ez li wan dinêrim ez xwe ser re naqavêzim bi rastî ya te ya dawî ji min re hatiye ji ber welê min pirsa te kir niha wê mamoste Sebrî bersiva te bidê. Kerem ke Sebrî. Belê wek min fêm kir pirsin û dewra ê nivîskar yan Dewra el-mutheqef el-Kurdî fil Hirak el-Kurdî yanî. Fil Hiwar el-Kurdî. Daniye el Hirak. Fil Hirak el-Kurdî. Dewra rola gelek mezin heye. Nivîskar û mutheqfînê Kurd de yanî rolekî gelekî mezin dileyzin. Û pirsekî dê jî dike dibêje Mihemed Remo dibêje helbestvan Dilgeş Osê belkî ez dibêjim ev ne ev ne hewce ev pirs ev ne hewce ye kerem ke. Belê. Taban mutheqfînê Kurd dewrek wa gelekî mezin berê jî hebû û ez dikarim bêjim gelek mutheqfîna jê yanî tu dikarî bêjî Her yek tena xwe bi qelema xwe belkî qasî hizbek hizbekî kar dikirin. Demekî tarî de em derbas bûn bi rejima Sûrî de ê dinivîsandin di di heta sehafa erebî de bi zimanê erebî dîfaa qediya kurdî dikirin. Belê belê Sebrî bibûre wela ez nizanim çima îro ez dikevim va şaştiya de hîwar li kurdî ne li hîrak. Ez çima nizanim. Got hîwar got hîrak cuda heye. Zanî divê ez Mîdya mîdya şêxê mîdya şêxê ye vaya xwediya pirsî. Na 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 rêzdar Mihemed Remo xuya ye wek hevalê me Ibrahîm gotî divê em 5-6 guzilîkê me hebin yek ji dûr ve em bibînin yek ji nêzîk ve em bînin yek şaşê em bibînin. Spas Mihemed Remo. Belê. Îro min em wî hev hatin îro. Ser hîwar Kurdî yanî mixabin Ez dikarim ser bêjim ino heta îro hîwar li Kurdî li Kurdî museqifîn dûr kirine ew heta yekîtî yekîtî nivîskara jî dûr kirine ji dewra xwe nekarîne dewrekî bikin rexmê ino di nivîsê xwe de qasî ku nivîskar û museqifînê Kurd ser hîwar li Kurdî li Kurdî û şurût necah û û ehmiya wê didin xuyakirin ji vê miletî re Ez dibêjim belkî ragihandin yê ku wan partiyê han ew qasî bi wê dewrê naleyzînê. Ez dikarim ji te re bijimêrim jimartin 20 ez dikarim bijim yek do sê çar pênc heta ez bikim 20 20 qelem şev û roj dinivîsînin ser ehmiyet el-hîwar, şurût el-hîwar, dewr el-hîwar û divê çêbê û vê miletî dewra wa gelekî bilind heye. Lê etrafê Kurdî heta niha ev nedîtine ne ji xwe re ke muraqib û ne ke şerîk û ne guh jî didine wa. Taban ev cihê mixabinî ye. Gelek ez dibêjim gelek wefdê hîwarê ê Kurdî yê her du terefa jî. Ev mutheqfîn gelek jê kom kirban ew lîjan çê kirban dîrasatin daban ber lepê wa şêwira xwe ba kirban em vê xetûyê bavêjin baş e em vê xetûyê bavêjin ne baş e. Bila weke min nekin. Bila îstîşara xwe bi bikin. Bila îstîşara xwe bi mamosta Ibrahîm bikin. Bila îstîşara xwe bi sedê mutheqifîna bikin û taliyî jî wek xwe dikin biryar ya wa ye. Lê tiştê xwe nexwestin wextê guh bidin me em jî bêjin wa hûn di vir de şaş çûne hûn di vir de rast çûne. Heta niha dewra mutheqifîna qusandine. Belê belê rast e. Bi rastî hinek bînerê me yê rêzdar gelek nivîsne em gelekî spasiya we dikin û her devî me dişopînin. Derwêş Ebdulezîz, Mîdya Şîxî, Mehmûd Ebas ez dibêjim min pirsê wa negotin ji ber dema em axivîn bersiva wa hat kirin. Mamoste Narîn Dilgeş behsa Dilgeş kir ana kek dibêjim. Ez nizanim dibêje dibêje Slavê min jê re slavê min ji kek re kek Bêje yeqûl bêje ez ê bi erebî bixwînim da baş hûn her du fêm bikin. Bêje yeqûl Mihemed Remo enne şair Dilgeş Osê yeştekî minne nehnu el-îttîhad fî beth mubaşir min sefhet Zibêr Salih. Bi rastî min ez ne têgehiştim ez negiham vê pirsê çi dibêjin? Bi rastî ez dixwazim vê gotinê bêjim ser rûpela xwe belkî her pênc şeş heyva nuh dikim, tecdîd dikim. Ez dibêjim ê ku bixwazê têkiliya bêkîtiya me yê giştî re çêkê, va email van in, va em van in û karin wek dibê ser messengerê, ser whatsappê telefonê me belakirî nin, emaila me, rûpela me xuya kirî ye. Kê ji me re bixwazin tewasilê bi me re bikin, danûstandinê, em wan dixin çavê xwe. Çi yanî nivîskar bin û di destûra me yê nuh de jî ne bi tenê nivîskar jî bin, heta ê ku dilxwaz bin alîkar bin bêkîtiyê re jî cih hîwa jî heye li gora destûra me yê nuh a yekîtî. Dibêje belê û dibêje Dilgeş gotiye çima yekîtî me dûr dike yanî çima min ji xwe dûr dikin. Nizam xwedî suala berî wê vegeriyaye. Hema zanî yê hevalê hêja Mihemed Remo pirsê wa vegerînin hevalê Tu an Xurşîd sê çar pirsî wî hene yê hevalê me Mihemed Remo li ser Dilgeş Osê xwezî tu vegerînî da mamoste Ibrahîm bixwînê û baş yanî bersiv bidê. Wa mamoste Ebdulbaqî gotî bera mer tewasil bike. Ka bixwîne bixwîne الشاعر الكردي دلقش أوسي مقيم في ألمانيا ويشتكي بابتعاده عن الاتحاد لماذا لا يهتم بإبعاده ما كس إبعاد نكرير براستي ما كسك إبعاد نكرير أنا أبدا أجر إبعاد بئنا أبدا وابتعاده يعني سجيوي يعني انا حاليا بس لا از بردوام بكم محمد رمو ديسات بجي حضرته له بث مباشر على صفحه الفنان زبير صالح وكان يشتكي منكم يعني ها ها نوكا نوكا استجهشتن بيتشد بيجي دروبلا هنرمند زبير صالح دا گوتیە نزانم چما یەکێتیا گشتی گوه نادێ من و ez ji xwe dûr kirime. Ser çava ebeden cîwî çavê me dê kengî bixwazê çi dixwazê em lêviya wî ne. Mera mer tewasulê bikin. Em ê Helbet helbet çi hunermend bê em em tenê ma wekû hûn dizanin programa xwe de her di sê xeleka çara ez hunermenda dengbêja tînim ji ber rola wa gelekî mezin e û hêja ye di. Parastina zimanê kurdî de û folklorê me yê kurdî de. Heger tiştekî we nebê em ê programa xwe bi dawî bikin Hevalê Brahîm û Hevalê Sebrî. Spas. Spas kek Muhammed. Ew spas xwişka Narîn. Em tiştê me tune tiştek heger Sebrî tu çi ji berê ez dê bikim te gava dî hevalê Brahîm te got Sebrî baş e te ew jî anî kir mêvan Sebrî bi 89 heta niha em bi hev re ne û ji berî hingê jî û me bi hevdû re dixwand wêjeya erebî heta niha berdewam e û hinek mirovatî jî navbera me de heye lê em hevdû nas dikin ne biriya mirovatiyê mirovatî bêhtir hevaltî ye ew jî û Xalid Hisên jî û Emer Koçerî jî me her sê çaraka me ji 88 heta niha hevaltiya me berdewam e çi wek kesayetî bê û çi wek wêjeyî û çandî û roşenbîrî bê. Belê. Sebrî tiştê hene. Ez jî spasê te dikim kak Narîn û spasê mamosta Brahîm dikim. Min got qey tê me di doyê ne wek hev bikî wechen li weceh yan jî netîceya muakis em wek hev difikirin em wek hev dişoxilin. Lê ez dixwazim bêjim ji va vê nifşê nû re tê ê xwedî qeleman ê nû tê û bila cihê wa bawerî li cem wa hebe. Tiştek mustehîl di heyatê de nîne. Bil zehmetî hene erê lê mustehîl nîne û û ez bawer im ino her du yekîtî wê bikarin wê bikarin yekîtîkî ava bikin dest dest karek nû jî bikin û gropê dîtirê heyî jî wê cihê wa tê de bimînê kesek bê cih wê nemînê û ez dîsanê dibêjim tu tumuhê min nîne ez te heyatê îtîhadê de taban wextê ku bibe yek wextê bibe yek ez soz didim ez xwe bidim alêkî ez te heyatê wê de kar nakim ez ê mînim Edo Fexrî tenê tê de. Hem nake gelekî baş e spas te re jî û dîsa Bînerên hêja û delal em dîsa spasiya her du mêvanê xwe yê hêja dikin û em spasiya we dikin ku hûn me dişopînin ev zêtirê du saeta ye bi rastî hûn me dişopînin ev cihê şehnaziya me ye ev cihê kêfxweşiya me ye û dîsa dubare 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 Em spasiya hevalê xwe yê pişt kontrolê dikin yê ku gelekî me re diwestin yê me erê em saet û nîvê di saeta diaxivin û hirde wirde em xwe ji bîr dikin. Lê ew tenê hema rûniştîne darê komentera dikin û ji me re dirêkin û û alîkariyê me re dikin. Hevalê hêja Ebdulbaqî Huseynî û hevalê me Xurşîd Elêwî û hevalê me Ebdelxan Tildarî heta xeleka bê mînin di xweşiyê de û bi xatirê we.